Qalan ser çavê min tu bi xêrê hatiye bû. Em îro li Kewarêxê ne, li gundê Omeriyan e. Navê min Şêxmûs e, navê bavê min Mehmûd e, navê kalkê min Xelîl e. Ê wellahî sala tarîxê ku em bêjin ne tarîxê em zanibin, em tarîxa net nizanin. Li gor ku me ji devê kalik malkê xwe bihîskiye, pêşê xwe me bihîskiye. Yanî nêzîka 200 salî ez bê vir çêbûyî texmîne. Belkî zêde bijî, ez nizanim. Ez heta du sedî yanî ez bawer dikim heyî vir. Kalkê me li Miştînê bû. Kalkê me Ehmo li Miştînê bû. Berberiya zimanê berê hebû li wê de li Miştînê kuştin. Ji wê de reviyan. Kalkê me wan ji wir reviyan. Bavikê bavkê me du layê Ehmo hebû. Xelê Ehmo birkê Ehmo jêr digotin. Xelê Ehmo hat cinata birkê Ehmo jî hat Reşwanî. Çend sala li wê derê mane em nizanin fezle. Bi dû di ji Reşwanê hatinê li vê derê ev cî dani wan. Em vê nazanin. Wellahî debariya me nî gund çandiniya me me zad diçandin nîs bû, nok bû, eşterbê ceh bû, genim bû her kesî li gor milkê xwe û rezê me hebûn. Wî zemanî me gêre dikirin, dewara me gêre dikirin. Me cotê xwe bi heywana heşab kera me du kera jî cot dikir, ê ku bi gaz cot dikir hebû her kesî li gor gucê xwe û li gor îmkanê xwe. Ew karê me wilo bû ber pezê xwe bû dorê pez em diçûn ber pezê xwe bi dorê em diçûn. Û ez te dibêjim ev debara me bi rezê me bû van milkê me nî got me ji xwe re diçandin debara me bê bû. Ê wila dawetê gund ku em cîhanê yê zemanê ku em cîhanê yê Dawetê mezin me neytêne, min negiya wan daweta. Dawetê me, me qîz û xorta me destê hevdû digirt, em distiran me dûrê digotin. Me ji xwe re gênca me me dilîst ji xwe re. Dawetê me ew bûn. Ya stiranê me ê mersela gotiye zemanekî te dî digot Kemalo tu bez û Cemalo tiştê wilo digotin ev miştê wilo digotin. Stiranê wan î berê male ya digotin ev mersela na derkê me nî kurmancî got bêjin ew dûrik digotin. Ew dawetê me ew bûn. Ê wela ji kewarêxê re dibê kewarêxê kumirçînî çi dibê pişikçînî behsa tişkî wilo dikirin ji me re. He, rîspiyê gund îro kes Ecîb Ehmedê mala Sofî heyî îro. Ew rîspiyê me yê gund îro di gund de ew heyî. Ê wela bavkan ha mersela got te got tu zani. Em em nav mişter mersele got pêşê me nî gotinê xelê em û birkê em û em bavikin. Ji wî bavê em bûnî de îro dibê mala xelê em û mala birkê em û dibêjin. Ji me başqe bavkê ji me zêde bûn em nikare hemû çika bêjin. Yanî em du bavikin ê alê gund. Mala mirê Ji wan re dibê mala mirê gozê. Ew jî yanî em îro dibê xerîbê gundin yanî ew jî gundiyê me me re hatine vê derê û mala Birîmkê dibêjin û mala Fetah dibêjin. Mala Mehmedê Sofî ew jî ew jî bavikek mala Eyşk û ew jî eslê wan bavkê wan wê yeska ew ne ji bavkê me ne. Zemanê ku kalkê me hatin vî gundî Li gor gotegî bavê me kalkê me ji me re got kê hatine vî gundê em û Yestî bi hevdû re hatine vir. Di nav wan de berberî çêbû Yestî rabûne çûne ew daketin Yestê em di xewarêxê mane. Îro di wî bavkê me de jî mala Mehmedê Sofî jî ji bavkê wan saymiş dibû îro di gundê me de ew jî eşk û ji mal bavkê me re eşk û ji wan re dibêjin. Yanî em vê nazanin tiştê ku me ev diyê Em vê nazanin. Ê û kalkê me ji ber got kê got yanî em me bîskî ji devê wan. Ev me bîskî. Bavik ya got tu bêjî bavik. Ev bavik başqe tune ne. Ê welayî xwardê qerfa gona me zanîbû me nê qerf bigotina. Xwedê xelk qerfa davên me jî em nizanin bavên xelkê. A rast dibêje. Û xwedê dengbêjê me jî tune ku em yek dengkî bêjin jî me dixwest ku me zanîba ji ter bigotina. Tu hakî vê derê yanî ji bo xatirê te gerek me dengê bigotina. Ew dengbêjî bi Xwedê di me pir neyê. Ev debara me nî ku van milkê me dibû ew jî elhemdullah hatine berdan. Em ji vir derketin zaten tu merselê zane. Em derketin bi welata ketin em îro hatine bi Xwedê rezê me nî ku me jê dugê jî tirî dixwar îro em lê dinerin em tirî jî jê naxwin. Bi Xwedê em tirî jî jê naxwin yanî em tên vê derê hema gundê me yê kal û bava yê. Em tê vê de hewa vê de me xweş e. Xwedê ke çima me got ne ji Edena bi û ji Îzmîrê bi û Stenbolê bi jî ke çima me li vir nabe. Eh. Ê ma ya bû ma bê çê darê me çi çîn bê ma darê me em nema ku ev qeweta me di cihê ku em çêkin. Gêncê me nayên em yekçar jî nema karin çêkin. Yanî em çar newê ku em ji xwe re îro datînî jî bi xwedê em pera jî ji xelkê dibê were bendik me girt û lê kir kes nayê çê nake. Xeweta me na cihê ku em çêkin jî ca cihê kal û bavayî şîrîn em tên vir jî. Îro elhamdulillah çend malê me nî ku em vê derê ne jî em bevdûr keyfxweş in. Berê berberiya dinyayê hebû. Ez te dibêjim hema li gor zemanê berê û îro zemanê berê jî îro xweştir bû. Ez çawa bêjim berê rîsipiyê gunda hebû. Tu zani milet rîsipiya guhdarî dikir. Ez te dibêjim berberî hebûna jî xweşî jî hebû. Xwedê îro çi qeyse yanî perê min pir bi jî hezûr tune yî. Hezûra berê hebû. Em êvarî şevêrka li hevdu vedewiyan. Me ji xwe re behsa berberiya dinyayê dikir. Me ji xwe re behsa cot û covalê xwe dikir. Me behsa filan kes û wil qeyse za jê re kê filan kes û wilo yê. Merselê me ew bûn. Tişkî tune bû. Tu merselê ku em bêjin wekî tune bû. Ev ev zulm ke yani ev kul qarşı te tu dibînê. Me di çand me davê ser bênderê me gêre dikir dû dewara de heta êvar em dû dewara gêj dibûn got çar şalka. Yani gê çima me Umeriye ev bû. Gê çima me Umeriye ev bû. Ê got çar bartirî ji wan daş xwar dikirin dims. Ê got ji xwe rênik dikirin me wîj. Ev bû benî û bastêx me çê dikirin. Yani ê menî berê em vê nazanin. Ev karê me ev bû. Ez zemanê diket benî û bastêxa kêfa me dihat. Em wê çaxê zarok bû bavê me wextê ku çê dikirin. Me ji xwe re darik tanî di pelûlê de dikirin û me ji xwe re kêfa me pêr dihat. Xwedê îro çi qey ser malê me hebe jî hizûra me tune yî. Îro hizûr tune yî. Ya we beniyê me me çû bavê me diçû kurka çeto ji me re gwîz tanî û çê dikir tu gwîzê me jî tune bû. Lê dimsê me hebû, tiriyê me wê çewî zemanî hebû. Îro tune elhamdulillah. Tiriyê we kîjan bûn? Tiriyê merzone bûn, wê kerkûj me dikir mewîj, ê merzone jî me dikir dims û me dikirin pelûl û bastêq û bennî û çoralix me çê dikirin. Ev bi darê xişxişoka dirêreşka bavê min me re wek berana çê dikir, dawa wan jî çê dikir, qoloçê wan çê dikir, me ji xwe re pelûlê da dikir. Ew îşê me lî berê ew bû. Ê tu beriya wê çaxê dikir? Wellahî wê çaxê ez wî zemanê wê çaxê ez î bîro nadim. Yanî got ev gundê Kawerê Xemib ziyar bijî ez wê çaxê tînim bîra xwe û ez îro dinerim. Hizûra wê çaxê, îsanetiya wê çaxê û bi Xwedê berberî bû jî nav me dîsa jî îro xweştir bû. Îro jî elhamdulillah em bevdû tifaq in tev di û em hemdû wek biran in îro lê belê hizûr ne weka wê çaxê yî. Ê hizûr çi xera dike? Ê hizûriya ku tu bikî ne kê heye. Tu her kî de hizûr tune ye. Em divê xwezî zemanê berê nanê ceh me dixwar, em îro nanê genim dixwine. Xwezî bûyî nanê ceh û ew der me aviyê me jê re bûn. Ku me behcankê dixwar ya pîvazê me dişkenan dixwar bê çi xweş bû. Erê welle, erê welle tama wê hebû. Em îro goşt dixwin tama goşt tune. Tama goşt tune ye. Taziyê we yî berê çawa çêdibûn ê yana çawa? Ê wela taziyê me nî berê jî zemanê berê got yekî dimir bi xwedê em me di berî jî bevdûr dikir. Heta heftakê 15 20 ro mehekê me racê xwe venedikirin. Yanî ew hurmet hebû. Îro cenazeyê me li bir dikevin wê de li ber televîzyonê ne. Ah, li vê derê dawetê dikin, kêleka taziyê me daweta dikin. Ma ji ku ez dûra berê îro wek hev bûyî. Xwezî wî zemanê nanê ceh go me dixwar û em diçûn ber pez me di pelê çiyo de me şîr didot û me bi nanê xwe dixwar. Ah. Ew zemanê berê xweş bû. Wallah ku wekî di berê ew zemanê zaroktiya me em ber kara bûn. Me ber em diçûn ber kara ez te dibêjim em gihan zemanê cot me cot dikir. Zemanê palayê me palayî ji xwe re dikirin. Ev kayê me ev bû tişkî tune bû. Em hemû di malê de bûn. Îro birakî min yek Stenbolê ye, yek li Enqerayê, lawkî min li Îzmîrê ye, yek li vir e, yek li Elmanyayê. Ka ez wir? Em berê ev dihatin levdû vedewiyan. Got me xwarina xwe di sêniyekê dixwar. Me zemanekî bi kevkiya me xwarin dixwar, me bi dorê dixwar. Îro her kesî qedeha wan ayrî ye û kevkiyê wan ayrî ye, yek bi kevkiyekî naxwe. Hezûra berê xweş bû. Hezûra berê hezûrê xweş bû. Yani ez tînim ber çavê xwe zemanê berê îro û ji kurka çet û xiyar tanîn vê derê em ser bêndera bû bênderek melcarî heye. Ma. Ez beta me mala xelo em em li wir bûn. Em hûjin me hebû rehma Xwedê lê be jêr digot Emîna Ehmed. Ji ew xiyarê silê sarkê wek mircaqa diqist zenda xwe tanî ser bênderê. Ew xiyar li me ema ber dikir erekê me dûlimik dixwar. Îro got çewala di mala me re de tu na di cîranê xwe. Ez qubana çavê te bim. Ah, a ta vetir û destê te sax be ser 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 çava tu hatin em ji te memnûn in. Ê wala tiştê me dî me ev dîtin. Yani ev tiştê ku yanî me ji kalkê xwe bihîst me ev bihîst. Merheba ser çavê min. Tu gelkî bi xêrê hat ser çavan hat. Navê min Receb e, ez layê Mehmûd im. Ez vî gundî ya Şemiş bûme û ez vî gundî çêbûme. Ê wele 50 salî ez vî gundî mam. Piştî 50 salî em derketin em çûn Edena. Niha zarê Meledanan e, malê Meledanan jî heye li vir jî heye. Ê gund xweş bû, av hat, ceyran hat, înkal gund çêbûn, nan tê, zebze tê, bûye wek bajara. Ê wek min yaşlî em li Edena germ e, em havînî tên vir û edê dinya cemede em derin Edena. Ê debariya gund heme ji derve ye, ma gelira gund tune. Zad mad em nema diçînin û rezê me qeyan em de 12 sala ji gund derketin rezê me qeyan berê rezê me hebûn tirî pir bû mewîj pir bû dims pir bû ew nema qeyan e ji xwe re êgo heywankê xwe dî bike êgo hinkîn milkê xwe dinerin rezê xwe erdê xwe dinerin îmkanê me vir ev e îdara me vîya wî dibe. Ya bo bav ez ê yek yek ser bêjim. Mala Xelo heye, mala Ehmedê Elîkê hene, mala Eylê Emo heye, mala Esenkê Mirêd heye, mala bav ez beta min jê dibê mala Bîhîm, em mala Bîhîm kêne, mala Feteh hene, Pênc şeş bavkê me li gund hene. Em îro bûne wek malkê. Ew tiştê ne baş nav me rabûye ê baş ketiye nav me. Wala 200 sal heye. Tiştê ez zanim 200 sal gundê me ave bûye. Ê berê berê li Miştînê bûn. Kalkê me li wan dere olayek çêbû veqekiyan hatin vê de û ji xwe li vir xanî manî çêkirin. Ew kalek ê ku ji hatibûn hemil vir bûn. Ev ê ku ez ji te dibêjim ji ber bi hev re hatin vir. Kalikî me ji Miştînê hat vir û em zêde bûne. Ê de ez ez 200 salî zanim. Ez ê berê nizanim. Bê ji ku hatine, çilo bûye em berê nizanin. Rêsipiyê me ana her ezbetkê yek heye, em bi hevdu dişêwirin, em ban hev dikin, em tiştê baş çi be em wî dikin. Ji mala Xelo yek heye, ji mala Behrê yek heye, ji mala Edûlê Muxtarê me yê Sîrac. Em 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 ban hevdu dikin, ji mala Ehmed Eskender heye. Mala Feteh zilamkî wan heye em em bi hevdû dişêwirin çi baş be em wê wê başiyê dimeşînin. Na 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 gundê me na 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 hemû qaç gundê me heye ne yazerik heye ew tune ne em ji xwe diçûn şoxil mixil me nexwend. Zemanê me oxil li gund tune bû. Vê tayê zarokê me xwendin îca gund xera bû em reviyan çûn bajara ketin. Ê wilo ya zer xwendevan li gundê me tune. Çendik ana ê ku vê taliyê ê bûne hemşîre, bûne textor hene çendik. Ê televîzyon tune bû, radyo vê taliyê derketin, em êvarî ji xwe re li hevdu diciviyan, me ji xwe re behsa halê xwe û dinyaya xwe dikir û gundê xwe dikir û çewra xwe dikir. Berê ev bû. Civatê we yî şevê çîrokê we, qerfê we? Hebûn, çîrok hebûn, êgo çîrok digotin nav me de hebûn. Ji ber çîrok digotin, hewensa me pê dihat. Ê wele çîroka nizam bêjim. Qerf? Ê ma qerf ji qerfa rehettir tune, me qerf davêtin hev. Me enek, me enek menek li hev dikir. Ê ma kazê bê çi wele em wilo li hev dû diciviyan. Yekî ku enekçî bû em me qerf merf pê dikirin. Me şevêrka xwe wilo derbas dikir. Yaw gungê me hebûn, jêr digot Eser rehma Xwedê lê bê ço rehmetê. Em em ez em gênc bûn me alvê de ji xwe re dilîst bi şev. Heya saet duwazdeh şevê me bi xezalê dilîst, me bi çirê dilîst, me tibê û libê û nav mala em digeriyan. Ew ew gênclixiya me li vir wilo derbas bû. Em sibehê diçûn ber pezê xwe, dewarê xwe, em êvarî dihatin, cumeetê me digeriyan, em li malkê vedihewiyan erşev, bîsî kel zilam em dihatin ba hevdu. Berê wilo bû. Wala êstira van gund tune. Serê strankê tu dizanibî tê çi bêjî? Em nizanin. Min zanîba binê ez ê bistrama wê dengê min biça dostê min hema wê hema li min bineriya. Ez nizan bistrêm. Me heyata gund ji ter got. Berê av tune bû, çalê di me hebûn, me av baran nehatan bê av diman. Got baran dihat me her kesekî av berra çala xwe da. Em û heywanên me tev dem bû avê bûn. Ê ana çok şikir her malkê çeşme li deriyê me yê, ceyran heyê, me minare çêkiyê, berê camiya camiya me odak bû niha bûyî çar pênc ode, teheziyê me tune bûn, teheziyê me çêbûn, me ji xwe çêkiriyê. Ev îmkanê me îro ev. Ez sipas dikim ji bo hatina te, tiştê ez bêjim ev zêde ez nizanim. A te jî ave ser çava. Merheba. Wey law, ez kawarêxê mi navê mi Ferhan e. Navê bavê min Xelîl e, Xeylê Helî, Xeylê Hemo. Ev 400 sal çêbûye ji kalkê me de niha. Hemo hatibû û Helî hatibû. Dûr bavê min Xelîl bû û dûr Bazim. Hew. Debariya me ser boş e. Hinek me wî ji me re dihatin û zad mat. Ew jî bêxêr bû. Em diçûn ji xwe ji derve dixebitîn dihatin me dixwar. Ha bû. Bavik mala Xelo, Xelê Zeynê û Birkê Zeynê birê hebûn. Ev du bavik in. Û ev camêrê Muxtar jî kê bavikek bû. Mala Mirêt, mala Hesenkê Mirêt ew jî kê bavikek bû. Siya bavik di vî gundî de ne hew. Te got çend bavik hên gund? Siye yan ha gelek çêbûne. Belê siye bûn. Mala Miradê Gozê û mala Helîkê Birko mala Xelo. Xelê Zenê Birkê Zenê birê hebûn. Û yan ha gelek çêbûye ez ku zanim. Wellehî çîrok mîrok digotin yexça mextiyara û em xor jî em derdiketin nav her dem me ji xwe dilîst. A wile îşê me derbas bû em çû çol molê ber heywana nav rezê xwe me cotê xwe dikir. Ma me çi bikirina ya bû ev dirim berê wilo bû. Ya niha dinya xweş bûye û efendim söyleyim tu bê çi heye. Ev ya bû ma me bê çi. Êlo wan civatê we çîrok mîrokê te bîra te heye? Na wallah me hebû ez nizan bêjim. Ez çîrokê got digot kes nizan bêje. Ya enek yekî me hebû ka bata min mere bigota. Lê ya bû yekî me hebû. Ha şerî bû. Wallah ha şerî bû yekî me hebû. Xwe cê vê xanî bû. Nema nacibin. Wallah. Stran kejmer beş. Ah, stran ez karim. Ka stran kejmer beş. Kuro ba stran ez ku zanî bêjî ya bû. Henek ya bû me henekê kamê sikê bêjî kes tune. Receboyî û muxtarê û me bêtir mane. Herkes xwazê keyfî baş e. Ya Rabbi ya ilahi. Wallahi ez stranê nizanim kuro. Ma stranê bigot stranê min bigot. Mehmet Saleh sevahat. Wa Mehmet Saleh. Wel ya baba stran kê pêş ber. Wala dero dero nas ke ku kes zanibe. Em Mehmet Saleh. Wel lam de wel ya bo wel. Ez ka wel. Ev Erê wallah wilo yî wallah. Kuro me me Erê law wer ti min nabêj wer wer. Merhaba ser serê min ser çavên tu bi xêrê hatî. Em gundê Kewarêxê gundê Omeryan in. Navê min Ehmed Sal e, dayê Hesenê Oso min. Walla debariya me gund berî niha xalê Şêxmûd diştexilî 100% wek wî yê lê hema ana tişt nemayê. Çar nêwê ku mayî ne tirî lê dikeve, quraqlix e, ava me tune, milet perîşan e yanî. Û ez birê xwe re bêjim ka dê bê çi. Gule gelira me gund tişt tune yî, gune ji derve bî. Gelira gund çi ye? Çar nêwê yekî heye barik tirî lê dike ew feqîr û bidik gund ca çênabe ew tenê bixwe jî çênabe. Wala miletê me ji derve li Ewropa ne, li Almanya ne, li Swîsre ne, li Îsvîçre ne, li Fînlandiya ne, li Belçîka ne. Ê wala li wê derê her kes gorî îmkanê xwe ji xwe re Karkî dikin yanî wek şixulê donera dikin, şixulê lokanta dikin. Ê ku bi yewmiya dişixulin. Tirkî miletê me hema ji ez ji Mêrdînê pêk li Qiziltepe ne, li Edenê ne, li Stenbolê ne, li Îzmîrê ne. Ez ji birê xwe re bêjim li van deran îşte. Xwedê rîspiyê me hema hema evê ku dora te ne va çarpiyên ev li vir in. Ema rîspiyê me îro helal hazir ev in, ê kevn incax du du siye mane. Ew jî ki yekçar bûne hizhizî ne. Ê hizhizî yek jê dibê xalê ez em ji kevn di mala xalanê me ne, em dibê xalê Ecîb Hemed, Ecîb Hemedê Sofî, hava xalê me Ferhan e ew jî mala Elî ye, apê me Ecî Şikrî ye, apê me Recebo ye, xalê Mehmûdko ye, ev rîspiyê me ne. Tu tu rîspiyê me wilo ma va em bûn rîspî ma yani got ser rîspiyê piştî 10 sal de em ê jî rîspî bin. Va emrê min 59 sal e. Wala gund bavkê me weko xalê Şêxmûs go ji xelê Ehmo birkê Ehmo vir de em pir bûne belki 10 12 bavik hene. Hema ji aliyê mala xalê Ehmed pêkeve. Mala Ehmedê Elîkê heye, mala Edûlê heye, mala Birîmkê heye, mala Elî heye, Elî Emo. Mala Silo heye, Mala Xelo heye, mala Behrê heye, mala Oso heye. Mala Oso bi xwe jê yek jê ez im. Mala Oso ji min pê ve kes gund tune. Em hatine vê derê, ez jî mala min jî li Edenê bû. Ez hatim vê derê, em hatin ser cihê kal û bava. Xwedê em poşman bûne. Yanî em şiklekî çawa poşman bûne? Ji ber ku gelir tune ye. Yanî îmkanên ku em bikin tune ye. Ava me tune, cihê me pir e, îmkanê me tune ne. Ez birê xwe re bêjim wilo. Heywancilixê ê go bike birê min, ê go bike divê en az du sê kivletî wê hebe. Tev şexsî wî çar hebe heya ku ji xwe re debara xwe ser bike. Yanî şexsekî tenê ku her heywana bikir ew îmkansiz e. Ma wê here av bide, wê here biçerîne, wê here yanî wê çawa bike. Na yekî tenê çênabe. Em ji not û du da de em derketin. Xwedê terîqa ku vergê ne te a vegerandinê nizanim. Em hatin ne rez mane, ne herd mane, ne xanî mane. Xwedê gelek ji me bê xanî ne. Xaniyê wan heye, xaniyê wan heye feqîra nikar têkevnê. Madî duruma wan zeîf e. Xwedê ahwilo ye. Yani em pey bike ser pey bike nika bê filan keso derewa dike newa guyê. Çi gotiye kêm gotiye. Wala ê min şexsê raya xwe de ku ez ê xwe bêjim. Ez zarokiya xwe de heft saliya xwe de heya niha jî hemû ez tê bîra min. Zemanê berê heqeten jî eşqa wê meşqa wê hebû. Em zaro çûn ber heywana got çûn dawetê. Rezê me pir bûn û dihat. Hema ji not û dida vir di xera bû tişt nema. Yani em wê çaxê em Em pir beriya wî zemanî dikin, ew zeman xweş bû. Walla televîzyon tune bû, em ê şevê yanî gundî olarak em du malan, sê malan vedihewiyan, her ji çend malan diçûn mala yekî, ji xwe re diştexilîn. Çîrok digotin, davêtin hevdû bi qerfa, bi heneka wilo derbas dibû. Walla qerfê wan, henekê wan mesela ê bigota filan kes o şefqa te xwar e, ê bigota walla barê êzinga anî barî telo melo yê. Yani henekê xwe karê hev dikir wilo wilo qerf davêtin nego yanî ji dil. Û wilo çîrok digotin rehma Xwedê li miliyê hazira bi Simêlkê Ehmed jê digot Simêlkê Ehmed rişwanê bû. Çîrokek digot heta nîvê şevê digot digot xelas nebûyî sibe dîsî werin dewam bikin. Îcar rast û derew ta hev dikirin. Sê roja û sê şeva çîrokek digotin. Ew wê wilo derbas dibû. Oyînê zarotî hebû. Îca mezin û çûk diketina hev di bi kava dilîstin. Me bi xar û qirûş dilîst. Ez ji bilê xwe re bêjim, ce zemankî me oyînek me kura derxistibû, me bi hejal ev dixist. Hejê kêl kê keta ew dikuşt. Yanî van bi dikuşt. Îca ana ê ku dîtibi zanibê hej çirûn e. Wele me li qehvê ev dixist, digot îca ê ku serî wî diket xwe davêt erdê, digot hew me tu zeb kir. Wele nexlkê ligê min ser wilo şikest. Wela olaya ligê min me oyîna pêhna dilîst. Ja te pêhn bihîstî nebihîstî ez nizanim. Erê me wilo tekme davêtin ev dû. Ya çarpêncik hatin min yanî ne şixulê birra henekê yanî henekê me hebûn. Û min jî gote xwe ji vî xanî bayêm xaniyê di û ez neçar me li erdê ketim. Ligê min wir dişkest. Wela dawetê me weko Xalê Şêxmûs digo ê me tiştê ku min bîst digot dîlan û hopan. Ji em zar me digo min ê wê hopan çi ye? Destê ev digirtin û dizîvirîn. Her ji du eba stranek digo go ji her du eba xelas dike î ji her duê di digo. Wî şiklî xelas dibû. Û bûk jî li ser bergîl dikirin. Û lav gund digerandin, li dora gund digerandin, dibirin mala zavê. Adawetê me jî wilo bû. Şerbikê jî dixistin destê bûkê, bûkê jî got req li tehtê dixist û zarok em hemû lê vedawiyan. Şekir bûn, nok bûn. Yanî bo ku qeze û bela ji ber deriyê wan here, bibe sedqa wan wê bûkê û wî zavî. Walla dawê me elhamdulillah tu dawê wilo mezin na me çênebûnê û dawê me jî çêdibe elhamdulillah gundê me ji hev re tifaq e. Û bi Xwedê yekî ku şaşitiyê jî bike em hemû derin ser serê wî. Heta vê saniyê jî gundiyê me tu xeta wan î wilo tune. Em hema memnûn in. Ê ha stranê me dengbêjê me di gund de tune ne. Bi Xwedê em ji koka xwe de heya niha tu dengbêjê wilo li vir tune ne. Berê teyîbê wan hebûn. Ev teyîbê ku ji Sûrî tanî, ji vê taniyê me ji Qibris tanî. Ber wan van ta dielimî. Şerê mala Yusufê Eseyn hebû û alî min kina yekî gunehî bîya min min rêjin. Em strana nizanî. Ew şerê şerê qibala şerê qibala ya bo Xwedê em nizan bêjin. Ewa got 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 ez got ez ez niza çi bû niza çi me û ez Hecî Elî niza navê Hecî Elî bû çi bû. Û li meseleyê Reza û hevdû kamax kirin. Ya bo Xwedê em strana nizan bêjin Xwedê me çîk vekir jî boş in em nizanin. Û muxtarê xwe jê memnûn in. Ê birê min welay tu ser serê min re tu ser çavê min re. Merheba serçavê me tu bi xêrê hatî. Amê em li Kewarêxê ne, gundê o Meriya. Ez Mihemed Sîraj layê Ecîdawê. Ez muxtarê Kewarêxê me îro. Wela muxtartî îro li gundê me zor e. Tu çîka gundê me tu çalışma wê tune yî. Yanî kesekî hîn bizmarik li gundê me nexist. Heme tişt bi îmkanê gund çêbûyî. Yanî min e teziya me feqîra bi sed wereqe û dust wereqe dan hev me tezî çêkirî. Min e ev minare wilo. Tu ana li nav gund digeri tu li biner gundkî xerabe yî. Em dîlekça didin kes yanî hî ji me nanerin. Sozê me ne geçerlî yî. Îja em dixwazin em vê vê re cê dikin ku li vî gundî binerin. Ana got bîrî kavê li vê de derxistina ji me re me tiştî wanî di nedivîbû. Ana ev derê heme avî bûna ya. Ê îmkanê me jî tune yî. Yanî tu çalışme li gundê me hîna ne ji alî kesî di bizmarik lê neke. Belkî ana tu dirê riya me dibînî ji teeziyê û eya sûd de bosî biner wilo hiştin. Ê gunda emî çi ê me hişt. Ê sebeba wê em jî nizanin. Yanî ana ka ebikî lê biner yana ê gundê xelkê heme taşa parqînê ê me xirê xerabe yî. Ê hûn çûn çend belediyê? Ka mî neçûn. Ê rokê herin cem wan bê ka la ji wer dibên çi? Ê ka mê herin em ê binerin em ê xwe denemîş bikin. Walla em jî dixwazin ku min e gava ku gundê me xweş bibûna ana îsanê me ê gelek bihatina wê gundê me xweş bibûna ya. Wê îmkan çêbibûna ya. Yanî zengînê me hene. Zengînê me baya hene. Yanî karîbû bihatina li vê derê gelek tişt çêkirina ya. Ê kanî em gund em dikû nakin heme xerabe yî. Ya wana bavik hefteheşt bavik nêzîka deh bavka heyî. Em ji wan dibê mala Ehmed yek heyî. Em bavkê me mala Mirêt yek heyî. Mala Silo hene. Mala em ji wan dibê mala Feteh hene. Mala Hezarê me mala Xelo hene. Îja ew jî bûne du bavik. Mala Behrê hene. Mala Oso hene, mala Birîmkê hene, ev mala Ecîb Emed ew ji wan dê mala Ehmedê Sofî ew jî bavik ew jî hene. Tişte ne deh bavik hene. Yaw debariya gund yê çima me ekserî ji Adena tê, ji Mêrsîn tê, ji Stenbolê tê, ji Elmanya tê. Yanî yê çima gund fezle gelir tune yî. Berê gund li ser debariya wê çi bû? Yaw berê çandînî ji xwe re dikirin, rez mezê wan hebûn, reza dinerîn. Berê wilo yanî însan aşq hebû, wilo zewq hebû. Berê got tu dihat ber vê camiya me ana van gundê dora me digot qey erol hev dixînin, engî enek dikirin. Yanî wilo milet kîvlî bû ana çi mala heyî nexweşik tê de yî. Hizûr wilo nemayî. Çi qey malê te hebe jî hizûr nemayî. Wela em tam texmînê nizanin gogo rehmetê bavê me wan digot dê min kî 300 sal çêbûyî. 300 sal ez bê wê çêbûbi. Ha te dî ana navê gundê me ji bo çi kirine kewarêxê. Navê gundê me ewilî Zorave bû. Îja van gund min dê dora me çûn ba axê. Gotibû ya li vê de ave kirin zorave danînî wa yekî got bê zorê me ave kir. Qey axe ji acî gund got yekî jî wilo pişkê xwe nav zibil awilo dida wilo têj xwe rêj kir. Got hema bala navê gundê wa bi kewarêx. Ji wê çaxê dimayî kewarêx. Ya ekserî derketinê pêş. Maşallah îro textor hene me ba birazekî min ana li Qeredaxê înşata çêdike. Şad Mühendizî. Yek birazekî min textor e. Wa du keşkê birê min mielim in gorevê dikin yanî. Yanî gundiyê me gelek bûne wilo mamûr. Hema erê em ana dibê kewarêxê kewarêxê navê erê wilo yî lê kewarêxê yanî pir e îro. Ana gund xerabe yî lê îro 500 600 malê me le dinê yî. Li Elmanya belkî sed mal zêde çêbûyî. Stenbol. Gund jî 24 mal heye ana. Ekserî miletê me Edena yî. Hinek Stenbolê ne, hinek Qezê ne. Ê ku derketine Ewropa. Li Sêvîn hene? Na. Li Stewrê? Stewrê jî tune ne. Li Mêrdîn jî tune? Mêrdîn aqlê min nabir. Ê wela hinek li Elmanya ne, hinek li Fîlandya ne, hinek li Awustralya ne. Ma min bajarê Ewropa gelkî wilo nizanin lê wilo. Ekseriya wan li Elmanya ne. Ha. Yekî yekî gundiyê me serê sibê ji vir radibit be ez herim Amûdê berê miletê me eksê diçû minya xetê. Ji ferecê re bûyî mêja sibê. Ka sihora re bûyî çûye Amûdê. Çûye Amûdê ro derketî. Û ro derketî digot nîs serê gir bû got metka min rewşkê got nîs tev dida. Qey ew jî dibê dibê metê ka duruma Sûrî çawa yî? Dibê lawo Bedro navê rehmetî jî Bedro bû digot agir e agir. Kê dibîni davê du ereba. Îca gava daketibû ê ew eskerê ber edûd hene. Ka çerxiyek dida wan, deh kuruş dida wan, bê ka çi dida wan, gotibû go her got tu zû vege, gotibû bûka me xeyîdî. Gotibû go tu vegere ez ê te dîsa derbas kim. Nîskê naxwe, tişkî naxwe hema dibê ez ê vegerim. Axir vedigere ê esker ji lêr dibêje dibê çima te bûka xwe nanî? Dibê wele min kirî nekirî nahakî. Axir wî bera di tê xirbê qeblo. Ka bi çawa wî digê xirbê qeblo. Digê kîjan derî dibê law ez ê li vî derî xim. Îca wî digot, digot got dergîstiya min bi dû min de bû. Got ji fecar min li derî nedixist. Got axir ez cam deriyekî şîn got min li derî xist. Got zilamkî teşta meyîrê tev dida û pîrekî jî li ewşê diçû dihat. Got min got silam eleykim, got eleykum silam, got wer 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 wer. Wa tu naz rê dayî tu birçî yî. Got min hezar sûnd xwar. Got min got heya binê xirbê qeblo jî xurme û nan min re bû ez têna biecîm. Got pîrekê yek nekir û du got tasik anî got ku ne tas bû. Ev ê mezin. Got gava min xist devê xwe got min daqurtan got nava min got çîv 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 ez birçî me. Ez kar nema karim dest tasê jî bixerim. Min got kê min xurme xwarî û nan xwarî divê ez hemî vexwim. Got zilên min nerî got lawo tu birçî yî nan bix û dîsa her. Got min got na Xwedê ji we razî be min nan xwarî. Got gava ez derket got tu li vî emeqî bine birçî bû. Got ez serbejêrekî xirbê qeblo bûm got gava ez meriv birçî û wilo got ez ne ser emdê xwe dadiketim. Got ez ciham bestê got ca ez meşiyam got zarokim pêrî min bû got min got lawo got kewarêxê dûr mayî. Got apo got tu wilo here tu ser û du nakî. Ev newalik me valvêjerê berê Tirî lê çêdibû û tiriyê ersimê wê girs dibû. Û ez cam wê derê got rol bera vey. Û min min ersim çinî û mavê devê xwe. Îca ew ersimê tirş û birçî. Got ev ser nîyewkê diketim. Got ev ser nîyewê diketim. Got ka bê saetkê ma min, bê nîv saetê ma min. Got min lerî got girê ji devê makê. Got ez rabûm ser xwe û min da kêş tê alvêdekê wa bênderik vireyî. Got min got bela ebkî dinya bi reş bi têyî. Got kes min nehs. Got ez min ser bênderê xwe avêt erdê, got ez şixulê nete de qamam, got min devkê nerî, got got tu cawkî reş bigir ser min. Girgirîka. Axir got min xwe da û şand û ez hatim malê. Got giya min kevaniya me got Bedro ma tu çi zû vegeriya? Got min got lê ne Erê wele got ez xirbeyê qebla nî ez dilê min mir got got tu li vî emeqî bine birçî ya. A. Mesela ew bû. Erê wele. Yekî gundiyê me hebû rehma Xwedê lê bi jê digot Hesenê serê sibê kes berî wî dernediket ber camiyê. Îca ê ber camiyê pala xwe bidana camiyê naşî bihatina yek du du ziyalî wî keta pala xwe dida dîwêr û yek du du ziyalî wî keta. Darê zorê digot me darê zorê îca wan ser vî dehfa wan wî ez ê digiya we nim ez ê digiya te nim. Îca dengek li ser bû dengê wî diçû rişwanê û cayek gundî emir rabûnaya. Yanî berê neşe hebû. Ama gerçekten jî leşa gol kewarêxê bû berê tu dera tune bû. Gund emil ma gund bû, zarokê wan emil cem wan bûn. Yanî neşe hebû. Wala va piya ji layê min e ez yekî nabînim. Va ka neşe. Wala tiştê ku ez bêjim ji bo gund min e bîra me ya vê xerabeyê me çend dîlek çedanê hîn bîra me çênebûyî. Wa rişwanê dikolin a me hîn çê kes lê nepirs. Û gundê me xerabeyî. Yanî ana gelek naşiyê me tên dibê tu çawa muxtar î? Heqeten jî yanî ez û dilmîj dibim. Yanî gelek îsan tên nav gund, gund dinerin dibê ya muxtar ma qey ema çima gundê xelkê hemî çêkirîn ê we çi rolo yî? Te ew mesela ke ew yek ji a ereb li goniza çî de çilo yî? Ê me jî qey evî şesê me yî. Yanî gundê me feqîra ji ya dima wan dor dor dix. Ana got em bê me em nav gund çêkin got me karîbûna me yê çêkin na ya wela. Ê em nikarin gundê me nakin. Ha. Û ji bo te jî got ev kandayê me ez spas dikim, Xwedê ji te razî be, tu bi ser çavê min re hat û milê min çi lazimî heye min nav gund jî bigerin, gund jî bibî. Ser erd û çavê min, tu jî bi xêrê hatî. Wala em gundê Kewarêxê, gundê Omeriya, qeza me, em qeza me Baxê Mesertê ne. Ez Ûsiv layê Mehmûdê Hecî Xezalê ji mala bavkê mala Mihemed im. Ma got ez çer dikir berê ana 33 sal, 34 sal a. Ez diçûm mektebê, me piya sala mektebe dixwend. Heya nîro ez mektebê bûm. Nîro pê min cot dikir, tevirdan dikir. Mêzik min heşar kera dikir, bir dibe riş minê. Min difirot. Me ceylan wê çaxê li gund tune bû. Me çira pê dixistin. Me şûşê penê evê çûçik vala dibû. Me vitî dixistê, me diçû nav heywana. Hê wilo bû. E, û xwedê gundê me gelkî xweş bû. Û doxsan bîrê de, ez nemazanim seksan doxuzê de bû. Kê qemyon ji xwe re çû dizî, qemyon danî firaxê xwe bi şev heywan bar dikir, qezê heywan firotin, hemû çûne denê. Te fêm dikê? Û xwedê de 15 sala gundê me wilo ma, çox şikir. 15 20 mal, 25 mal vegeriyane gund. Gundê me 12 bavkê me ne. Xwedê hemû wek biran e û Xwedê gundê me gelkî xweş e. Zemanê eyda çûçik milet hemij Edena tê. Tê rêka hazir e, jêr dibê şêrê riya dibê gelkî xurt. Û Xwedê heyda mezin jî wilo gundê me tije milet dibê hezar îsan tê. Gelkî yanî gundê me xweş. Hêva mişer digot berê me cot dikir, me tevirdan dikir. Wexta em zaro bûn em keçik û pîre, em keçik û lawik nav hev de bûn. Em kara xezalê dirîst. Şeytanî eşa şeytanî tune bû. Hemû wek bira û xwişka bûn. Tu fêm dikê? Me bi dêkê dilîst. Kevir me wilo davêt û bi dêk. Me bi kuçanîka roja siba eydê em diçûn rişwanê û xirbe me li hev dixist. Kê zora kê dibir ev xirbê ma min tê ser ê xurt da. Tu fêm dikê? Hemû tê bîna min hemû ber çavayê. Wilo bû. Hûn diçûn ser gund û we li hev du dixist. Me kuçanîk çêdikir kuçanîk. Xwedê me serê hev dişkenand. Hinka dikir hewar, hinek diketin. Yanî zewka wê çaxê gelkî hebû, xweş bûya. Ana boş e kuro. Dinya boş e, dinya belheq. Dinya ji pêxemberê me re mayê ma ji me re bimîn. Çîrok mîrokê wê yê kevn heye, qerf me. Wala çîrokê kevn tune yê berê dihat bîra min qîzik apkê me hebû, yê go şewqî ya her du çavan nuqsan bû. Ev çalawanê min a wa kafeke yê. Sereka avê ser piyê xwe dikir û û 300 metro av dibir malê. Ana bi saxî ez avê nikarim bim. Saxî. Zemanê berê gelkî xweş bû. Ca çîrok digotin, çîroka wê siya şeva xelas nedibû. Gelkî xweş bû zemanê wê çaxê gelkî xweş bû. Em hemde em em tifaq bûn, em ber heywana bûn. Gê me gelkî. Ana ana huzûr nemaye. Dibê kelîma key dibê dibê xîret û namûs nemaye her kes qîma xwe maye. Dinya pir zor çêbûye. Ana siya birê me hene zengîn bin ez feqîr im nabê wisa milyarek bila birê min ji xwe xerc bikin. Ew nemaye. Got ne bêrîka te bê tu çû tu çem û çem. Gelkî dinya gelkî xweş bûye. Însan Xera bûyî bira, îsa xera bûya. A, zor e kuro. Ma bi qefê me ma zêbê çi? Ewa enek birê me enek hev dikirin, me bi çi rê dilîst, mesele me bi cilcê xezalê zemanê berê çika kurmancî. Dawet çêdibûn, bûk li hespê siwar dikirin, berbik dişkelandin ji bo çika wan. Dinya gelkî xweş bû, şebêrka me hebû, gelkî baş bû. Erê wele. Na, na ma zêbê çi? Ez se çar me ez hatim min vê de, ez ê du mehê dî jî vir bim, em ê bastê xwe ji xwe re bi xêr çêkin ku em sax bin, heçî mayî. Em ê têra xwe çêkin û em ê kele em dirin Edena. Se çar meha em dimînin. tînin. Ca jî zemanê eyda çûçik berî wê zemanê rojî em tên vê de. Çox şikir gundê me hemû tifaq in, hemû wek biran in. Dê de de me kêf destê te sax be ma zê bê çi. Ev dinya wilo ye. Dinya ji kesî namîne. Îca hinek henin mirin nayê bîra wan. Şev û roj dişxul in. Wile wile. Mê bêra mê jê mê jê nabin, çîk nabin. Çox şikir ya. Erê wila. Îca ew hatina got tu hatî ez gelkî te memnûn im û Xwedê ji te razî be. Erê wila ma mê bê. Êdine tarîxa wê gerçekten ez dizanim yana gava kalkê me hatine vê di camî çê kirine ev êwana wê vê de wê zêde kirine sade camî wê çaxê kalkê me wan çê kiriye ê ku hatine gund. Texmînî? Texmînî ez bê du sal çê bûye. Texmîna min. We bi îmkanê xwe çêkiriye? We bi îmkanê xwe Îmkanê xwe me çêkiriye. Îmkanê gundiya çêbûye. Hemû kera kişandine. Ev kevir mevirê wê hemû kera kişandine. Nika, kirs. Berê kirs hebû. Hêyî çemento tune bû. Yanî ev gundê me kesî yardim pê nekiriye. Hemê bi îmkanê milet. Peki mellê gund heye? He. Ji gund e mellê gund yosa ji derve ye? Mellê me na mellê me nibilî. Nibilî. Ana min mal û berheme xwe lê vekirî. Ê wela ziyareta me min e ziyareta me yê me mezelê xwe jî lê çêkiriyê. Sêrê riya em jê dibêjin. Ê bola min e me ne zemanı de dil virê berê koska ya kevra bû. Yanî gerçekten gelek însan tênê berê ji çi gundê heyê bi qantira bi kera dihatênê yî. Tewaf dikirin ê ku nexweşiyê wan hebûna gelek nexweş hatine vir nexweşî hatine û bi saxlemî çûne. Yanî şêrê riya gelkî hazir bû. Yekî me yesî pez anîbû vê derê jê digot ereb bû. Gotibû avan pezê xwe vera nav da û têyî anîbû bera van dera dabû. Ku şêrê riya têyî hazir bi wê biznan bikuje. Bizna wî negiyabû malê. Yanî ewliyakî pir hazir e. Qencê Xwedê yî, qenc bi wan dera şehîd ketine. He. Yanî. Evliya ji gundê we ye? Na. Tarîxa li vir ketî. Ka îca wê çaxê gundê me li vir bû ne li vir bû. Koska wî a kevra bû. Yanî ewliyakî hazir e. Yanî gelek însan hatine vir. Yekî ana ecê me vay li gund e. Ku ez naşî bûm, ku ez di haletê mirinê de bûm. Ku çar pênc metkê me ku ez yekî tenê bûm, ku Ku ez ser kerê kirim, ser cembek kerê kirim û ez ser cembeka sidandim ez anî vêdekî. Ku eya ez daxistim û ez birim koska wî, ku yanî ruh min tune bû. Ku min xwe li koskê ez avêtim betaniyek avêtin ser min, ku du sê saet neçû, ku ez rabûm ku tiştek dor canê min tune yî. Yanî ewliyakî hazir e. Zamanê ku em naşî bûn ji aliyê darê dihatin, ji aliyê Qurdîsê dihatin, Xirbe Qeblî dihatin. Ana ji Qezê tê, ji Mehsertê tê, ji çi dera heyî tênî. Çi roja pêncşemê êvara îngê vir mine va tifkê wan, mine heme tiştê wan yanî hazir in. Yanî gelek însan tênî. Ana miletê me yê ku derketiyê ji Ewropa gayan neyên vir gêrî venagerin. Li vir çi dikin? Tên çawa? Ê xwe davê wî taw xwe tawaf dikin, ji xwe re mêj dikin. Xwe davê li qencê Xwedê yî, ew jî qencikî Xwedê yî. He. Ya piknîka wilo ji xwe heywan mewanê xwe şer jê dikin, xwana xwe dixwin. Sedqa xwe didin? Sedqê didin, ê got sedqa didin. Yanî tênê yê milet. Ê min e gelek yanî va min ana a Hecî ser got gelek îsa min e ev ev membera wê tune membera wê. Ostê me Xirebelikî bû. Qey ev evê goteyî membereyî ji çê dikê li serê kaniyê rûdinî. Ev dû nazike telefonê dê dibê ya wila li filan na filan ziyaretê em ê memberê çêkin. Tê bê ji me re çêkin. Dibê ziyareta ku yê dibê a şêrê riya ya û dibê ev şêrê riya min wilqas pirsiyê û min dernexist. Kesî ji min re negotiyê. Dibê ha kî ser min gotî misînkî werî. Îca te behsa şêrê riya kir ez ê ne ji bo pera bêm ez ê bêm wî bibînim ziyaretiya wî bikim. Ha kî ser min. Ev eyn ev wistê ku ew me bere çêkirî. Ya gelekî san hatine vê derê wilo yanî gerçekten nexweş in. Ê ku bawî bûbûn, ê ku yanî saxlemî çûne. Hewar û hêviya me tê di Rebê alemê de û van qencê wî. Ev jî qencek e. Şev na. Îca me got qey em ê me çekî deynin ber. Me dîrek çek da qeymeqam, me da belediye başkanê got. Me got wila ev ziyaret wilo bê bekçî nabe. Hûn hema sixorta wî ya tirmîş bikin, têyî bela qeyda wî hebe, em ê meaşê wî bidin. Wê gundî bidin. Ana kewarêxî gerçekten tiştê wilo texsîr nakin. Min ev camî par me çêkir, par pêrar. Ev çala wê me çêkir. Yanî gerçekten ana gotibê çi kewarêxî nabê na. Yanî tişkî wilo ewliyakî hazir e. Hewar wê viya me di qencê Xwedê ema de. A. Li vê ceretê wê me par midîrê me yê tarimê jî anî vir. Ku wî jî ku ez ê yayînmîş bikim. Silêman. Xwedê em dixwazin ku em tişkî xwe ji nav çêkin. Ka min me du tuwalet nav çêkinê. Tuwaletê ku a pîreka li wir a zilama jî li vir e. Teyî me ku bal hevdu rehsiz nekin. Gundî yanî gundî ji wir texsîr nakin. Min ev çala anî me par çêkir. Wa yek jî li wê derê yî. Gerek em wê jî îsal wilo biseqînin, wilo temîz bikin. Bo ku milet bê wê derê perîşan nebe, ava wan hebe. Ana ziyaretê Kiferdê heye tu dirê wê derê ne tuwalet û ne tiştek ew însan hemî wî çayî dikevin. Wela gelek jê min e em ji wan dibêjin em recê ji wan dikin ê go bê vê ewliyayî gerek ciyê xwe temîz bigirin. Yanî wan ço mopa xwe li vir nehêlin, bavên kenarikê bişewitînin. Va tu alî wî diner. Em recê ji wan dikin ê go bê vê derê ji bo xêrê tên. Me ser darê çam anîbû. Min e gava ê go li leh ji bo Xwedê bê. Rojê darik av dabûna ye xurtumê wê li vir in. Ew dar heme eş bûn. Ê gund jî dûrî me yî ziyaret û bekçî tune. Yanî tişkî ku ji her kesî bê yanî xêra xwe bike mala wan nabe. Saxtir. Alan Serçava, em ji gundê Kewarêxê gundê Omeriyan e. Ez Hesen layê Hecîdawê, Hecîdawê layê Hesen, Hesen layê Mirêt, Mirêt layê Mirad. Kalkê me dibê Del bû, Del Yezîdî bû, em ji Del hatine. Çika me dibê ji Qesra Hesênê Qenco hatiye. Wê çaxê Del li wir di misilman bûbû, Qur'ana xwe dixist çentê xwe, diçû nav merwê xwe nav Yezîdiya. Wê Qur'ana xwe li ber serê gund vedişart, diçû bi merwê xwe li gorişmî jî bû, cacî Qur'ana xwe radiştê, dihat Del. Del Yezîdî bû. Em ji Del hatine. Em hatine li wan dera bela bûne, her kesî em hatine serê vî cayê ji xwe re herkê gundê xwe ave kirine. Ê Del wellahî ez tarîxa wê nizanim çend gund in. Yanî dibê ê Omeriya 75 gund 80 gundê wê heye. Ya em li vê derê di feqîriyê de mezin bûn. Feqîriya berê jî ji îro xweştir bû. Dibê çilo xweştir bû. Me hinek nanê ceh dixist tûrkê xwe em diçû çolê ber pezê xwe nanê ceh û me bi kulmik mewîj Û hinek me yê xwe diqedan, di feqîriyê de em yaşamîş bûn. Îca ana ka milet çavê xwe vekir piştî wêna em ji gundê xwe rabûn goçmîş bûn. Extiyarkî bavê me hebû, emrê wî 130 sal. 130 sal emrê wî bû. Min got ez zarokê xwe ji gund birevînim herim. Bavê min li min vegeriya got law ma tê min li vir bihêle. Kirasê hîzar evê spî lê bû, delingê wî jî wilo hîzarê spî bû. Ya bo min got ez van zarokan biçînim Mesertê Qiziltepe deverkê ez ê li te vegerim. Dilê min bû yexçarî şewitî, min rok di ca ji nû ve erebe anî ew yexçar û pîra ca xwe min bir. Çend sal gel Qiziltepe çûm ketim axwê bizinê xelkê feqîrê di û axo cî bi dest me nediket. Xanî tune bû di feqîriyekê de eziyet dikê di li wê Qiziltepe me ji xwe re qedand. Ne deh sala me li wê de qedand. Ca diyem li gundê xwe îca vegeriyan. Me wiha ew ji xwe derbas dikir. Hema ew feqîriya hanê jî îro li vê bolixiya me ye ana ka weko xweştir bi me dihat. Yanî îro her tiştê me heye jî hema em ne erbabê wî hawîne. Em zêde aşirî dirin. Erê wela duê eziyetê di me eziyet gelek derbas kir. Em diçûn me we erbanekî cih ji xwe re dibire aş. Em sê roja de aş diman. Aşê Qudîsê ê Kurkê bû. Di rastiya rol wê de diman, Xwedê ku em nebişa ser tenûkê me nan ji bi yekê bixwesta nan tune bû. Me wî hawî qedand heya ana ka di feqîriyê de. Derbariya wê yê ana gund çi ye? Derbariya me ekê çend heywanê me hene. Hinek sê çar hinka jê çêlekê du çêlekê wan heye bi vî pezî ye. Milkê me hene milkê me pir in milkê me gelira wan tune ye. Tu gelira wilo tune. Ama ev çar heywanê ku em xwedî dikin pê îdara xwe debara xwe dikin. Pê îşkê me pê diqede. Îro li gund çend bavik hene? Em pê şeş bavik hene. Kîn wan a? Pê şeş bavikê wan hene. Bavikê wan bavikek jê Jê dibê bavkê mala Emed Selman e, bavkê mala Edûlê Tûran e, bavkê mala Bîmkê Qeyan e, bavkê me yê Qaşimezarê de hene ew jî Yeşerler in. Ji wan dibê mala Iskê. Em wilo bavikek jê mala Fermano ye. Bavik bavik ew taşler hene bavikek. Yanî bi vî ayî bavik bavik hene. Texmîna te gundê we çend sal ava bûye? Wala dor 200 250 salî zêdetir belkî hema 300. Tu çawa karî wê ya ji me re qaneh bikî? Ê wala qaneh bikin digo xirbak li vir hebû wehdê hat li ser vî xirbî ji xwe re ave kir. Asas Gor ser xirbe ave kir. Berê navê gundê me Zoreve bû. 40 50 salî jî belkî zêde zorave maye. Ê wextê ku zorava ave kirin ev esê çar gundê dora me hatin ser. Hatin ser got çima te navê gundê xwe kiriye zorave. Ewî jî got qey hatin got tey tişt nadime bikin. Ev gund topluma wan hatiye got tişt nadime bikin. Ê got ji bo çi hatine gelî merwa em taliya hersî gund hatin. Yestî û xirbê Mamûtê Rişwanê evana xirbe hatin. Got wela got navê gundê xwe. Ewî gundê xwe îca goya û navê gundê me ma ev Kewarêxê. Û Kewarêxê û Xwedê navê wî ma Kewarêxê. A erê wela. Berê wexta televîzyon û radyo tune bû, civatê we çawa bûn? Çawa diçûn? Televîzyon û radyo me ji xwe re li hev vedihewiyan, me hin fêkî mêkî me wî jin ji xwe re fêkî mêkînê tanî me sebra xwe pê tanî çîrokê me ji xwe digotin. Ew çîrokê berê bigo kulmik me wî ji şevik dibidê yê digo yê şev xelas nebe ez ê şevik din ji we re bêjim. Ya va saet bû sibe me te ev çîrok xelas nekir çîroka xwe dûdirêj dikir. Îcar ji nêvê şevek dît serek lemîş dikir bigo em kulmik mewîj bînin. Milet bir çi bûya? Ew xwe kulme mewîj bû nanê ceh bû meyir bû lorik morikin bû ew. Çîrokê berê êd aqilê te heye tu ji me re yekê qal bike. Ê wela çîrokê berê ew Digo qî tehme qîtka xwe lê xist disa çû di kurê derket. A çîrokê berê ev bû. Lama qîtka qîtka qî tehme çû li ku ket lama çawa çêbû ev li çîrokê wî bû. Dûdêj kirin. Qerf henek heye li cem te? Ê wela qerf henek manekê çê qerfê çê kamê. Qerfik hebe ji ber bêj henekik hebe. We berê qala çi henek dikir? Ew me çi henek dikir? Me wê çaxê ew çikmî tune bû. Milet nav hev ji xwe dilîst. Sibê heya êvarê ji xwe dilîstin. Qelebalixê ne tune bû. Ismê çikmî tune bû, şeytanî meytanî tune bû. Milet feqîr bû, ji xwe re nav hev de dilîstin. Me ger ji xwe em ê ji xwe bi çi rê bilîzin? Me darik û qe darikî di çûçik çêdikin me bi qîtkê dilîst. A wilo bû. Çi nişte bipirsin? Kajmer strankê tu karî bêjî strana tu dibêjî? Wela strana ez gelkî wilo heqjê dernakevim. Yani tu çi qesî zanibi? Strana ez gelkî heqjê dernakevim. Stran stran zanîbam lê ser bigotina ez ez gelkî heqjê dernakevim. Zarokê te îş çi dikin, çi îşî dikin, li ku ne? Wallah zarokê me xulamê te ji xwe re xwendinê. Yek melim e, yek mamûr e, ji xwe re xwendina wan heye ji xwe re xwendinê. Û xaniyê min li Qiziltepeyê ji xwe dixînî de ne. Xwedê ji te razî be. Wê ehlen gelkî bi xêrî ser çavê min. Navê min Cemîl e, ê kalkê min Eskeyî, bavê min Mihemed e. Dibariya min res bû, her bûn, erdê me jî bi kêr neda, neyê baş tu bêjî, bi zor îdara me lê dibû. Res bûn, hers bûn, eywan bûn, ev jî neyê ku tu bêjî. Serê malê deh 15 eywan bû, ew çûr qîmetsiz bûn. Mektebê me tune bû zemanê me de. Ne mekteb hebû, ne ziman hebû, ne yazî hebû, dewletên me ne nerî. Em perîşan dibûn. Wellahî îro jî ne gelkî xweş e. Pir nexweş î yo. Hukmekî ne baş em ketine yî. Em kî lewitî yî, em kî zor e. Zemakî pir zor e em ketine yî. Kewarêxê jî dibe gundê Delikîya yê. Delikî yê, rast e. Ka tu karî ji ber qala Delikîyê bike? Gelekî pêşê me Yezîdî bûn. Pêşê me Yezîdî bûn. Xwedê Teala û hazira razî û ji kalkê me jî razî bî ku poşman bû vegeriya sewî dînê Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Em gelekî jê memnûn in. Del ji ku hatiye? Ji Şingalê hat. Şengalê hatiye. Kalkê me ji Şingalê hat pêşê me ji wê derê hat misilman bûn. Îden Xwedê Teala ne tevayî şê wan bû, wê derê dihate talanê me dixistin û dibirin ji xwe re. Digot çilo misilman bûne, dixeyidîn. Gundê Delike eşt deh gund hene. Eşt gund, deh gund hewr. Ê tê aqilê te dikarî ji me re bêjî? Çawa? Gundê Delike. Yelika Yesî, Yesê, Kewarêxê, Rişwanê, Xirbe. Xanîsora, ev delikîne, Golî delikîne, Mesken delikîne, hinek jê Kudêj hene delikîne ew jî. Ev ê delikyan e. Rokê me zilamekî me hebû vê derê, zêd got Smaîl. Dihat vê derê malê kêf me heya me mewîj nedanayê me çîrok nedigot. Doz wer nabêjim, mewîja we nînin min ez ê bixwim çîroka ji we bêjim. Ew ca çîrok ser çar çîrok bi ser hevdu vedikirin. Me tu nedîtibû dinya. Kêf em ewlo ji wan çîrokî da me digot Xwedê hema ji xwe lê guhdar bikin û em ji xwe lê binerin. Di vî gundê me de şer çêbû. 25 rojan şer kirin. Jê Ehmedê Silêman û Muhemedê Ehmed her du lay apê hevdu bû. Ehmed apê wî bû, apê Muhemed bû. Vir di şer kirin 25 roja. Birazî wî barê kirê got wa apo got çî birazî? Got apo niha ev heşîre hana me xistiye tengayê û tengaya zor ser me cû û ser wan jî hatî û em ketinî eyn deqa kuştinî. De ka ez me da ker bê teyarî û tu wek lokî û ez yekî zeîf im. Em ê da ker heger te pişta min danî apo eşîra min jî ez ê teslîmî te bikim em ê bin hukmê te kevin. Û got min pişta te danî tê bin hukmê me kevin. Got na got lawa ez newêrim. Daneket. Apî newêrim daket. Serê Mihemed. E got baş apo, apo de serê serê xwe derxî, sozê xwe dê be ez nahê ev Hemed Ehmed ir got. Ez nahê dev ji aliyê min bi teqo bêt. Hemed got Ehmed serê xwe derxist, şor şexilî tifaq dev heyvanê deng jê nehat teqandinê sile. Got de biraz zêde tu serê xwe derxî. Ez jî nahê ji aliyê min bi teqo bête. Hemed zilamkî bi aqil bû û Ehmedê Silêman bi aqil bû. Got min e got aqilî û hema nehat dewlet awî. A her du her du bû. Çimkî eşîr pir bû. Û dewlet hindî bû. Her 12 bikira wê bibin dewlet. Ê ew nekirin mala xwe te hiştin. Ew nekirin. Eh rabûn wê derê. Eh wê derê şerê xwe kirin 25 rojan. Sê mêrê me hat kuştin, kalkê me hat kuştin, la apê me hat kuştin û yekî de hat kuştin. La apê min kê kuşt? Hecî Brîmo ê Golî bû ew kuşt. Di van xaniya de bû. Ew qezra hana Ehmedê Ehmed tê de bû û ew qezra di Ehmedê Silêman tê de bû. Her du muqabil hevdu de bûn û eşîra eşîrê bi destê wan girtibû. Çavê xwe, devê xwe ber re hestiya wan dabûn, hişkê wan dimiştin. Ew feqîr bûn, nezan bûn û ew du heb bûn. Eh, man man wir di şerê xwe kirin, 25 rojan paydoz kirin û çûn. Çar esî ebê me kuştin û lê xistin çûn. Maja duwê rê de çi kirin? Dawet kirin. Dawet goro xwe gundê me çêbû. 25 roja ya dawet gundê me çêbû. Her bûkeke her hefteke wê lê xista bûka di başlemiş kir. Ew ê xelas kirina a di wê başlemiş kirina. Kêfa berê pir hebû. Feqîrî jî hebû. Feqîrî hebû. Heyat wê bes feqîrî hebû. Hema dilê wan rehet bû. Qelbê wan rehet bû. Qefa dizanim ma gelkî davetên hevdû ma ij hevdû dikirin. Ka yekê jî dida ji me re bêj? Yekî me yê Xanîsorî hebû, yekî Xanîsorî. Erê. Mihemedê Ehmed, Mihemedê Reşo û Mihemedê Ebdiko. Mihemedê Reşo çû mala Mihemedê Ebdiko. Dîwandarî ji xwe re şevîrka xwe. Çû wê derê Mehmedê Ebdiko got wela apê min ez ber serê xwe min ya serê min gelkî diêşe. Serê te got mala te neabe. Ma dermanê te di mala te de ye. Got çi ye? Got ser kabê pîreka xwe derpiyê bid serê xwe nîv saetê wê sipî sax bû. Rado got ez te bêjim. Manê kirê wexşê ka ka wê depiyê xwe min wê. Depiyê min çi kişî? Keçik karî wî derman min re ka werî ka. Depiyê wê anî û serê xwe gerand. Lê cem Hemedê Reşo qepçiyê wê derê û xizna sexaliyê bo xwe bîra bike ha. Xizna sexaliyê Mehmedê Ebdiko xwe ji bîra kir winda xwe winda kir lo. Wa Mehmedê apê min got çi ya Mehmed? Kuro ku ez wek gundan her serê vî hindurî ka em çi dikin bidê? Ê ku ma min çawa ku me ku ku ka em ji wa civat na em tima mala Hemedê apê me diherî yê. Em ê rabe her wê derê min şixulê yekê bimanî şima ez tenê wê çê dikim wek gunda. Ku kêfa te ye. Depî wî serî wî niza ku depî serî wî. Feqîr û çû cevatê Eh Hemedê Reşo û ew xizna şexaliyê se goşwar eşî aze goşwar kûçkê wilo bûne. Fedî jî nakin nav civatê diştexilî jî. Dipiyê jina xwe dayê serê xwe û nav civatê diştexilî. Got ez sulala te namûsa eşaza got te wilo bikir. Te got bi serê xwe derman e û got tehnike xwe min dike. Berê qefçî pir hebû. Wekî din tune qefê wilo. Henin. Wallahi Bîra min gekîna henin me dîtine ma bîra me gekîna. Nerê wala. Sê eb birê hevdu hebûn. Hersê çûn bajarkî. Raza şev çûn Mêrdînê. Ne li ku heyvanê însan, ne pîrek, ne zarok, ne zilam. Kes sik tê tune. Bajarkî bêxwedî mayî. Wa yaw ev însanê wê vî bajarî qey kes tune? A qey kesek vî bajarî tune yî? Bajar bêxwedî yî. Eh, êvarê ez bê ban birê xwe mezin kirin. Birê min got, got va xwarin pir e tu çi xwarinê bixwaze heyî. Û ev bajar me hat ser hesabê me ersiya. De ev xwarina me sibê tu çi êvarê got em hatin em ê xwarin. Ka xwe bixwin. Û ser çava. Re bi xwarina xwe ew erd û bîrî çû seydê ji xwe re ê biçûk û ê navê û ê mezin ma. Xwarina xwe çêkir. Du êro şije xwarin kir birinc û ji goşt û deran. Êvarî nerî got şexsek hat. Qama wî nî metro hey tune û riya wî jê dirêjtir e. Çi kesek bî her rasta wî. Wey ev bajare hana tene ku bajarê we yî bajarekî bê xwedî yî qey kes xwediyê vî bajarî tune û hatine vê derê. Got na kes wê xwediyê tune bajarekî bê xwedî mayî. Ê got baş e got ev çi ye got xwarin e. Ê got ez birçî bim ka xwarinê bidin min ez ê bixwim. Got na ez nadim te. Ya ku hanê xwarin bidin min ez ê bixwim. Got ez nadim te. Her du ab hevdu girt. Got her du hevdu girt û ya wê kindik baza ser û firikê qerp û qerp têra xwe lê kir, miradê xwe lê kir. Êvarî birî hatin re li alî wî weziyeta wî xwîna we cihê wî kur çi te hatiye te çi diyê kê were te kirî got wela ji har ez nema zanim. Hay kirineke ku ka xwarinê bidime û min xwarin nedaye wela û ez ketime bê alî. Kulî tî min bi xwe çi min eş. Em berê got. Axir birê navê cem dirêj nakin. Birê navê eynî ew weziyetê dê û wî şiklî dê wilo lê kir. Di rojê wan bê xwarin ma. Ew xwar ew şeqe saat. Ku ka xwarinê bidime. Xwarinê nadim te. Ya xwarinê bidim got nadim te. Her du hevdu girt zora birê navê bir. Avêt erdê û pilitî. Têra wî lê xist. Êvarê birî wî hatin xwarin tune. Kekê ka xwarin çawa bide çi dî got wela hûn halê min dî min bes ketime çi alî. Min me xistî wela erd û xwe beroşê min xwe derb kir xwar û çû. Hebe got. Birê biçûk got sibê dora min e. Eh, serê sibê rabû karê xwe xwarina xwe kir erd û birî ê navê mezin çûn ji xwe re seydê. Nerî got ew zilam hat. Riya wî nerir metrokê, qama wî nerir nîv metro. Ya ev şexsana ya Rabbî. Eh, got qey tu nizanî ku ev bajarê hana bajarê min e. Hûn hatine vê derê. Got here bajar bêxwedî maye. Em hatine vê derê û xwarin biwerisin. Got ew çî dixwe beroşa de got xwarinê. Got ka xwarinê bidime got ez nadim te. Ya ka hinek xwarin bidime ez jî bixwim. Ez jî wek we got na xwarinê ez nadim te. Her do hevdu girt. Mîr Mihemed zora wî bir, derb lê xist birîndar kir. Ew di riya xwe xwe gerand û yala rebiya birîndar e. Ha li vir û ha li wir ew çi cihê xwe. Birî ew xwana xwe hazir kiriye, birî êvarê hate nedigo helo xwarin. Çi xwarina bide ew çêkirî û hazir xwarina. Birê min de çawa kir gol ew şexsê ku hat we gola min birîndar kir û reviya. Birîndar kir guherî. Ê ola ez gozê bi dû kevim. Min leh gerek ya ez wî bikujim ew min bikuj. Birê min dejê ber çûyî te birîndar kir dejê ber got îmkan tune. Rabû xwîna wî gerandin. Xwîna wî gerandin nerî got ew xwîna wî ket hundirê bîrikê. Gola heye ne yek vê bîrê de ye. Got min e birê çû banga kir got min e got heçerî tê leqam girê di. Ez ê dakevim hundirê bî yê germ e. Çi qis ez bikim hewa ez bê ez şewitîm û min berandin. Er got min kir hewa û min berandin. Kir hewa got hewarê min derxin ez perizîm. Daxistin axir giha jê. Daxistin jêr nerî got sê qîz hundirê wê bîrê denê tu eşmerkar dişxirma min re. Û bele û av çûk hîn ji wan belewtir e. Gelê qîza wê de çi dikin? Wela hal û mersela me wî diharê ev e. Bajarê me de kesik nehiştiye wela bi her sîtenê em ecibandine çare we cê cê bê derî. Ego here û bê meşxal me biner ba me tişkî dey mer dey nake. Û bê ba me ekî bimise boniş û her. Ebe ê ku çi îşê te li virê. Van ha ku bi te biisî û te perçe bike. Û zaten ez ji bo wî hatime. Min birîndar kirî ê ku birîndar kirî ez im. Ka bir kî derî? Heyra tu nikar pê wê te bikuje, bi dermna texînî îmkan tune ya ez ê bikuje ew ê bikuje. Ev ê ê ku de baş e. Em ê ser bêjin. Em ê emelî wî çika wî derdê wî ser bêjin bi çawa wî bi çi şiklî ye. Got min e got erê got ewa min ewa şûrî wî wir e daliqandî ye. Ew jî li wir e. Birîndar e. Em ê herin hege me şûrî wî rahiştê û te derb lê xist ya te wê bimire çû û tu derb lê nexist wele xelas bûna me tune yê. Got baş e. Çû bi çaha wî bû, got min e tê bêjî warê wî te derb lê xiste birîndar kir bi derba mêra du derb in bi du du bêna derba me yek e. Ku bi bike neke bê derba me yek e cekê pê nikarim. Got tu du derb bike du derb wê rabe ser xwe. Em her çar em ê herin me bikujin. Axê bi çaha wî bi şûr daxistin rep lê xist şûrî wî. Ew kuşt ê ku ma pena ya bê pena ke du derban bixî derb hîç jî bixî got na derban min derb bike derb ke pê tune nikarim bikim du der. Ya ku bik du derb derbî du jî bixî got na derba min yek e. Axir wî alê xwe dişewitî mir. Hat ba keçika got te çawa kir got wela min kuşt min jê xelas kir. Ê got de baş e mala te ave. Rabû a mezin e got min e ez ê te ban birê xwe kim ez ê te bişînim jor. Tu ji a birê mî mezin re yî. Û şehîd avêtê li ban birê xwe şehîd avêtê nav xwe girê da û derxistin ser. Got birê min ev a te yî ev ji te re yî. Şehîd dahiştinê A navê jî ku birê min got eva navê jî a te ye. Ew jî kişand keçikê banê kirî. Got ya Mîr Mihemed min e ez ê berî te derkevim tu berî min derkev ez derkevim tabil te got te bîrê bîrê li bîrê te xayîn bikevim te re. Ewilî tu derkev. Ha hayda got birê min xayîn bikeve, birê min çawa xayîn bikeve got ez ser bêjim. Dibi got xayîn bikeve te bîrê bihêlin min ez ê ji berî perîşan bim û tu jî. Û niha wela çê nabe. Çawa ez ê te bîrê bêrim û ez ê derkevim. Keçik derxist. Malê got derxist. Wek lûksikê got tu bêxî şewqa wê da wê bîrê te. Vay gidî got birê min ev xayîntî mer kirî eva xweşik ji xwe re çî û erdê dî dane me. Ji ev keçikê ev jê got got min e tu a min nake de min du perîk di sindoqa wî berêtî de yê. Du perîk. Tî erd û hevdû xînî. Wê du beran derkeve. Yekî reş yekî spî. Eger tu li ê spî siwar hat wê te xelasî te li dinyayê xînî. Û got tu ê reş wera dolay tu çû. Dewsa Îngilîzka min ji bela te keçikê Îngilîzka xwe jî dayê. Ew zanibê çi bi serî bê. Û keçik şan zor walê ner bedevbûna wê, xweşikbûna wê toq radet. Gola ev birê me got xayîn me re ewa xweşik ji xwe re çi ye ev erdê didan me. Şehîd birê xwe daştêne giha nîvê bîrê û kêr day serî qetand birê xwe. Bîrê bîrê diştê. Got sê roj jav serê şixin zor hat. Wey gidî got birê me wê xanîtiyê mir bike. Got rabû çû got welehî keçikê wilo ji min gotî got tu du perî kenê her du perî got te li hevdu xistin wê du beran derke yekî spî yekî reş e. Heger tu ê spî siwar hat wê te xelas kir. Û got tu ê reş hat wele zor. Perîkê xwe li hev xist her du beran derketin. Got beran derket Bi şaşî feqîro şaş bû ku çem ê reş şoran. Beran çû ket bin heft tebeqê erdê. Dakezê wey gidî ketime kî derê ez kur derketime çi serê me hatiye. Ma ez ê ku derim got wellahî ez ma sewal. Vir di wê di deriyek li ser ney got pîrik wî hindûrê de ye. Pîrê tu mêvana neewî got law mêvan mêvanê xwe yê ser çawa were. Çû hundirê pîrê. Pîrê bi ka çi qedir qîmet jê re kir. Mîr Mihemed got got pîrê gola sî bû. Sî bû got erê. Pîrê lê xist û çû di tasa xwe di mîz kir û anî dayê. Mîr Mihemed vanê got vexwar nê got şor. Tehm nexweşê tê. Pîrê guhê ava çi rû nexweşê tehm nexweşê hat. Çor ê gola gola mîrza wê jî ava me tune la gola mîş kir û da te. Ev pîrê te mîrza xwe dayê me ê gola av tune. Çav kira. Lê çi re sebê derdê we çi got wellahî derdê me got marek ketiye devê kaniya me nahê dilopa avê ji me re. Heya em bi keçikekê em nexemînin jêr nebin wê keçikê dixwe. Got me jêr bin wê keçikê got em bike avê ji me re berad. Ew ji heftê heya heftê. Ev ê pîrêkar kî derê golan filan derê. Eh pêşê kirî mîr Mihemed çû. Çûnê got dilopa avê nayê serê kaniyê de yê û kanî ji zev kiriye. Wila got îro jî dora mezinê me yê qîza wî her qîza wî tenê mayî. Îro em ê wê ji bixemîn jê bibin wila ceka bê ca çikin be. Bê wê me bixwe bê ka bê çikin ne. Em ê jêr bixemîn birin ber devê wî got wê avê ji me berade. Em ê pîrê got ê got baş got pîrê zêr. Ya ez ê wî bikujim ez bikujim. Lê xwe çû. Keçik jî nehat. Qîza delal got, got min tê bê bavî marî û te bixwe ez zanim te. Ez pê îsya me. Di min ew hesab ser çê nebe û tu metirs. Ez birê te me. Ez nayê tişt çik bê ser te qeweta Xwedê. Lê xist û çû. Bin miqabil mar, mar serê xwe derxist vekişand. Du cayê cara seg û mêr serê xwe derxist û çû got qet bi serî xist. Û kaniya avê ku der bû. Ava wan xurt bû, herikî. Ê ji kê ye keçikê got wellahî ev şexsiyana zilamkî xurt e. Ev marê hana wilo kuştî. Got hana hezar hebê biqedim û bê mewlûkî. Nebişeke jî eşaretî nakuşta wê. Destê xwe xwîna wî da û çep napişta Mîr Mihemed xist. Mîr Mihemed çû ba pîra xwe û ew ma. Eh kêfa wan ha şayê ket nav wan, ava wan xurt bûyê. Got ban ke goyê goyê got ev malê hana kuştî yê, kaniya me wilo berra dayê yê merkê yê şahî û kêf û aşq. Min e bê kî yê law ez ê qîza xwe qewl û resûlê Xwedê ez ê bidim wan. Eh ê dî çû ew çû ew çû ê çû eh kesî çû got me kuşt. Keçike ma ke goya bi gohê goya bi ew şexsê ku em ma kuştiye îşaret lê heye. Îşareta wî heye. Ça qîzem goya bi îşareta wî heye. Em lazim e ku tu wî şexsî ku bî tu gerek wî bînî. Pirsî sewal kir ev şexsê ana ku em ma kuştî kal kî derê ye. Ê wala kîjan kes nizan vê kê kuştiye. Got wala lawkî pîrê heye li filan derê got ne ew bi Ka kê kuştî? Ka kesî hacê tu neyî. Wiha bişîn cû. Çû gola mîr te dixwaze. Gola mîrê min çi ji min dixwaze? Gola ev ê ku em mal kuştî ne tu yî got na mîrê me. Saeteke ji çavê lê ketê got baba got ev şexs e. Tişt kişan qîza min goya bû got îşareta wî heye. Ka wî tazî bû na pişta wî. Na pişta wî tazî ne got ev pêş kiriye wê na pişta wî. Goya bû ê got em mal kuştî yê ev şexs e. Eşareta min, eşareta xwîna min yar. Eh, go baş e law, banê kirê, go kurê min, go hê, go law, qîza xwe, qewl û resûlê Xwediyê min date. Eh, go mîrê min, ez te neçêtir im û qîza te ez min xweşiktir e û ez ne laqî wê me. Go tu destûra min bidî û ez herim cihê xwe, welatê xwe, ez wê ji te dixwazim û qîza te cihê xwe yê min bû û ez naxwazim qîza te. Eh, ê go law ka tê çawa bike, go wellahî teyrikî me heye. Eger ew teyr qewecek çar bû, qeweta wî ciha te law wê te bigî û qeweta wê negiha te. Ku ev e ku erê. Ê Me bi haser ku gola eba teyr he dibêje bela mîrê te heft berana serjêkê û heft kun av û ji min û heft tenûr nan. Heft berana û kunik av heft kun av û heft tenûr nan. Tê ji min hazir bikî. Ez tê ser pişta min swarî. Her ku ez hewa ketim. Tê laşikî û nan tê bidê min. Ancak wî hawê te xelas ya xelas bû ez yekşar bûm. Ev ê got erê. Rabû lê sor kir. Na got mîr got ev ne ev ne tişkî dikirî got ji te razê bikim. Rabû heft beran cêr ser jê kir. Û heft tenûr nan û ku ev kun av. Ser pişta tê ket ya Allah ya Xwedê min. Da û de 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 nêzîker erdê kir got wela ne av ma ne goş ma tişt nemaye. Berda erdê. Wiha bijî law de ca têl bê her ji welatê xwe û ez vekirim. Gê xwe dar wê derê yê ne got zira mara wê dar elkişa çêdikê tê de got wê çê wan çêdika bixwe. Û pê darê vê kişa û şû got çep û serê wî marî xist ew mar kuşt. Cawan hat. Merî got haylo ew şexsê got çêdikê wê ersa çêdikê û dixwe war wê derê par dayê. Xwe derdayê got wî bikuşe. Çêdikê wê kir zêrin kirin hewar. Hewar çêdikê wê got ya de tu kirî çi bike? Welaw navê şexsê ku we dixwe çi sal heye dê zarokê xwe çêkin mezin bibin û wan bixwin. Ez her wî bikujim. Goya dê ê ku em xelas kin Xwedê em xelas kin wî em xelas kin. Wer ber me bine be çi heye. Hunerî ku heylo ma ê kuştiyê ev law goya dê tekî mala xwe xerab kir ew bikuştine te bije em te ew bikuştine û ew marana dijminê me bû. Eh ma. Çû bajar ne ku mîna dawetê yê. Ev çi dawetê gola hal mersela Mîr Mihemed û birî wî ev e. Pîrek Mîr Mihemed heye welahî birî wî xwe xwestî daweta wî kirî ez ê ji xwe re bînim. Û pîreka wê dergisiya wî jî qenem teraş û qedeha jehrê li ber xwe de got nêzîkî min bine ez ê xwe bikuşim. Wila ne kes divê nêzîkê bibe û ne pîrê got got pîrê te ra pelûlkê çêke û tu îngilîzka min na pelûlê xê û tu her bera vê pelûlê bixwe. Nayê min got nayê kes nêzîkê bibe wê bixînê wê bikuje. Pîrê got tu her vê tê bi xatirê Xwedê ke ew ê dûrî got nêzîk bûye. Tê hema tê ve pelûlka destê min tê rajî tu lîka xwe li ser cî nabigerîne. Golo got girê keskê sawir û sekinî. Got pîrê biqedir. Rast sênya wî. Çek kevçî xwar sîlah xwe kirin nerê got gurîşkî nav derket. Gurîş vir ka nerî got Amîr Mihemed e. Pîrê Xwedê vê gurîşkê li kî derê yî? Wala ez pîrka te me. Wala ba pîrka te yî. Ba te pîrê got erê la. Ê got ez pîrê her wî werî wera. Her wî werî. Rabû çû anî. Got Mihemed, got Mîr Mihemed, got min te çi perek anî serê xwe û serê min. Hal mersela birê te. Ebê got. Serê her du birê xwe jê kir. Mersela min ver xwe. Saxbe, saet xweş. Kalikî me bû kalkê min. Li xerabê baba şer çêbû, li hevdu dixistin. Kalkê min biaqil bû, zilamkî germ bû, gewî bû. Rast xincera xwe Got illa ez her mam kuşim. Sadûnê bi Emezîrî got na xelo na xelo na bi xincerê icûmî xelkê me wê te bikuje xelo. Xelo icûm xincera çê û ew sîleh timin girt. Icûm kir got her mam bikuşim. Berra danê. Berdanê timin ket sênga wî ket. Gulî derbas nekir. Tên ma zimanî wa giran bû. Sadûn ber serî wî rûnişt. Laşê wî anî yên raştin û anî binata wê de yê Sadûnê Mehmedzîrî ber serê wî rûnê. Gidî batik jî feqîr ji xwe digeriyan. Hatin nerî got Sadûn ber serê wî rûniştî. Got birê ew got yekî banê dikir gola gola ba Sadûnê Mehmedzîrî ber serê wî şansê rûniştî. Got ev zilam ne zilamkî xoyayî ba mezin bûna Sadûn ber serê wî rûnenişt. Dela tu hekîm î, bi tu carakê te nake tu rehet nake. Kalkê min jî guhdarî wan dike. Ziman tu ne bişexile. Guhdarî wan dike deng dereyê bê çi dibêjin hevdû re. Ha dê Sadûn zilamkî zalim e. Her du hev dibêjin ha zilamkî zalim e. Tiştên nav destê me bî zilamî bê me mala me xerab bû me bikuj. Çi eleqeyên dêra me jê ye? Em zilam in feqîr in, bi riya xwe de em îşê xwe hatine. Dest me ber. Ey ka be çi xizmetê wan didê wan got vegere herin. Kalkê min nav cihar ra dibe û sênga wî zeb dike. Xwendê çi zilam bixwe wî zeb bikira. Wî zeb dike. Sadûn me ha dole ca Sadûn dole ca Sadûn çû. Wê Sadûn wê bimre. Sadûn ber Sadûn ber nake ber nade. Hew ber Sadûn dibî zilam ber feqîrê çeqê te wan hey devan ber. Zeb dike û ber nade. Hevalê wî di ola zilamê we xweş mêrê. Zilam kî ser xwe re yê hevalê min Hekîmê. Hekîmê dibêrê. Saetûn dibê ez ne pistan Hemed Zîrî bim. Hûn ê ber serî rû negor û rehet nekin. Nav destê min xelas nabe. Ya Rabbî ya. Eh. Ber serî wî rûdinê. Ka bê mehkê dero bi çiqesê ber serî wî dibînin wî rehet dike. Saadûn destê xwe dabe bêrîka xwe. 20 quruş bêrîka wî de yê. Dola 20 qismetê we 20 quruş bi min re yê. Dewsa hespê min jî ji we re. Û beranê Saadûn jî ez ê vedim. Ê xelo. Beranê wî dermala ji we re û hespê min ji we re û 20 quruş qismetê we serê bêrîka wî. Ew jî ji we re. Dê Saadûn axa dê hespê te ne layiqê me yê. Me cîgê wî radijênê û beranê kalkê min xelo ji xwe re dibû dirin. Merheba serçava. Li gundê û meriya Kerawê Xecê dibêj. Ey navê min Zibeyde ye, navê bavê min Yusuf e, navê kalkê min Hesen e, navê giya min Şikriya ye. Baş normal e çok şikir baş e. Ê wila em heywana xwedî dikin, em çêleka xwedî dikin, em miya, bizina em xwedî dikin. Em ji bo heywana dibirin yana ma tu gelira vir tune. Ê em didoşin, em bin wan paqij dikin, em dişînin çolê, em penêr çêdikin, em mast çêdikin. Em penêrê xwe dielînin, em ne ê elandî jî heye, ê ne elandî jî heye. Em şîrê xwe difiroşin, em penêrê xwe difiroşin. Baş e. Ê hûn ji gund hez dikin? Ew leyê mizgelkî jê hez dikim ev kî teba wê pir e. Teba wê mero teba wê dibe tine. Got mero ne nexweş bin teba wê hêç e. Îca got em nexweş in em hevkî hadis dibin. Ê hinek însan dibe em ji gund min hez nakin tu ji wan re bê çi? Tişkê tu ji wan re bêjî heye? Ê na ê got bê ê got bê em ji hez nakin qelp in naşixulin. Ji eşqa wan kar û îş tune ye. Ê me eşqa me tê de ye em nexweş in. Baş. Yana wile ê min ji kar natirsim ez dixwazim lê ebkî nexweşiya me heye. Derbas bûyî. Şeker heye, astim heye, kemikerimesî heye. Hûn we berê televîzyon tune bû we çawa dikir? Em diçûm ber derya rû diniştim ji xwe diştexilî. We qala çi dikir? Me qala çi dikir ez nizanim wile. Çîrok mîrok qerf merfê we henin? Wile çîrok ê min çîrok li ba min tune ne. Ez gelkî dernakevim îm. Ez kar wî ji dadikevim ez dernakevim. Ê ara te û hevalê te çawa ye? Baş e çok şikir baş e. Hevkî me pev diçine em ji xwe re îdare dikin. Tadêl te dike? Erê wile tadêl min dike min dibehecîne. Wile heywana ez divê heywana dikiri biha dikiri û erzan difiroşe. Ca jî divê çiq tu wilo dike a ser wî a wî em hevkî lev nakin yana ara me baş e çok şikir. Baş e. Zarok marok çi dikin? Wile zarokên min li Elemanya ne, li Îtalya ne, li Edenê ne. Yek tenê li ba min, lawikê min tenê li ba min e, keçikek min li Mêrdînê dixwîne. Lê lawik tenê ya lawik tenê li ba min e. Baş e. Ew jî eyvan jî me pev diçine dibê çi hûn eywana dikirin dibê hûn çix li vir in. Erê wile. Ê apla stran bitranê tu bêjî ji me re heye? Na wile strana nizanim bêjim. Tu nizanî. Ê tişkî dîroka li ser gund tişkî tu zanî heye tişkî tu ji me re bêjî? Na wile ka çi bêjim. Yanî henekik bi, meselak bi, çîrokik bi. Tune. Mesela hebe jî nayê mîna min. Ê baş e, spas dikin. Tişkî tu ji me re wekî din bêjî heye? Na ser çava Xwedê ji we razî bî. Ê sax be Xwedê ji te razî be. Min neyî got kirgî min ê jêr bigotana zilamê min jêr negotiye. Çûye hersî karê mîjo îro du ro kirîne em ê kara derxin ber derî navên bi kirîne zê hem karê xwe bînim. Wê ev kar bê bar û bar û bar û wê bizin wî alî ewşê bê bar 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 û wê kar jî wî alî ji ber derî. Apê Hesen wer karê xwe bib dibê ma çilo bikim nego ki mîjon e ez nabim. Feqet têra hebû karê xwe kir ku ez her xwe re alî Cizîrê war de. Ez ê wî ji Mako bû. Nêbera Rûsya û Tirkî de bû. Karê xwe kir ku her yekî file ku ez ê ter bim. Feqet Mihemed bane kirê feqet têra. Yaw got tu yekî file ye. Çi îsê te min re got tu mir bî? Mir mew. Yaw got ez ê ter bêm, ez jî bê belê ez ê xulamtiya te bikim, ez ê ci yardimiya te bikim. Kir nekir. Got ya feqe. Got min e got we misilmana bavê min kuşt. Bavê min kuşt. Got min dey nekir. Got min eleqedarî we ez nebûm. Min çê xwe ji we nanî. We bavê min kuşt û ji ez qarişî we nebûm. Tê min xwar bib înkar tu ne got tu min xwar nebe ez te elan nakim. Ya got tu yekî file çilo dibêjî min tu min elan nakî. Mir mew ez te bêjim. Got na got illa ez ê ter bê. Ê got baş tê mir bê te ma te kirî bere. Tê mir dî ez ê ji te re bêjim got ez çi bikim tu qarişî min nebî tu eleqedarî îşê min nebî. Got na na ez eleqedarî îşê te nabim sozê Xwedê be. Eyşe min ji te tune ye. Can gundekî maqûlê gund hebû mezin bû. Ê çav Mîr Mihemed ketê feqê te feqê bi teyra çavrê ketê got gegî kêfa wan jê re. Got ya feqe got wilqê çavê me riya te bû me got gelo hey feqe Mihemed bê bê derê. Em wî bibînin. Ma me bi saxiya xwe tu dibê de bêjî cî. Got ebê terkî got ebê mir got fileh e. Fileh e got erê. Got ya fileh got çi îşê te Feqe Mihemed re yê. Ê got wela kêba min jê re hatiye ez pêr hatime. Ê got baş e. Feqe Mihemed ber derî û Mîr Mihemed kişiya jor. Ew kişiya jor van mî mezin kir ê mezin gund. Got kanî ew ê fileh. Got ê fileh ber derî ye. Bederî guherî guher wî werî bi bi koçka jor a bilind. Wî wê derê ne cihê wî deynî. Bela li wir bi. Çawa ew ê fileh wê derê bihêlin. Axirê nikare gotina wê bişkînin a Feqe Mihemed. Çû anî. Anî bir jor danî. Cihê wî. Eh axir vir di wê di wersela xwe gotin gelkî kêfa maqûl jêr hat. Got hera izna te be ez ê herim. Eya alî Cizîrê de ez ê herim Cizîrê. Rabû çû Cizîrê. De mîrê mîrê Cizîra Bota ji kêtî hakî nexweş. Di xewna xwe dîtî jê gotin di vî çemê te de xizne defîne heye. Barê çeq devî zêr tê de ye. Û feqîr lê dixebit dikin nake dernaxin û cêwê nizanî û û pera dirjînê. Feqe Mihemed jî feqe ew jî çû camiyekê çû ki Cizîrê de 666 camî bû. Camiya biçûk kî zanê feqê teyra çû derê. Na ewilî teyra barê kirî. Goya feqe Mihemed Got min ev ê bi te re, ev ê file bi te re xayîn e. Wî bi xwe re bi me çawa xayîn bi xayîntiyê min re bike. Mesela wî ew bû çû. Cama derê got ket camiya biçûk. Got camiya biçûk di ma ji xwe re zikrê Xwedê Teala dikişîne. Mî ew ê file ban mîr kir. Goya mîrê min got îsal çend salê te tu li vê defînê digerî bi vê xizê digerî. Got feqak bi min re yî got ew zani pê bê ku de yî. Jê dibêjin feqê teyra. Ev ê got got ban em ê ser wan kir. Got ev feqe di ku de bi gerek hûn bînin. Melek ji dira bota timam bi ewan di feqê wê ewan di çêqê wê bi ewan timam kir û nek bi got ne me dîtî û ne hay me jê heye. Ê ku yê kijan camî mayî got wala dibêje camiyek filan mehlê camiyek çû çû ew camî mayî. Wer wê camiyê dîsa bikir. Çû camiyê sewal kir nerî got Mîr Mihemed feqê Têran wir de yê ya feqe got Mîr ev te digerê te dixwazî dibî bela bê ba me. Rabû birin ba Mîr. Got ya feqê Têra dibêje defînak zêra kel barê kel debî dibî çemî de yê. Te ji me re zexên bê dikirî. Mîrê min got ez çi feqîr im, ez çi belengaz im, ez ez kusa min dikide yê. Ew fileh jê got ha got ew pê zane. Ez nizanim pê kir nekir. Rew berzan ê fileh cayê got mîrê min bî bermet. Min e got tu berdê wê her tu nema Yûsef dikê. Ew pê zanê, ew kari derxînê. Eh! Dîsa Feqe Mihemed anî. Heyra got bê mersêrê tu bizanî bê derxî bî ka ku de ne ev mir bûyî derd, mir bûyî kul. Ez nizan bê ku de yî. Kir nekir xwe înkar kir. Ê bila cihayê ku mîrê min ku vî şexsî ku bigir tê hepsê. Xistin hepsê çendakê hepsê di ma xwarin û qedir û qîmet û der dayê. Bera da ku Feqe Mihemed ku bêj kabê ku de yî. Ew ê file dê zorî bidê, zorî nedê, tu çî nekî tu ne destê te bibir tu çû. Ev zêr wê her nima da nima kes kar derxîne. Zorî bidî. Ê guva bikir nayê mê min nekî ola zê te bikuşim. Ya file. Go mîrê min wextê ku ev şexis de nexîne el ber ceze xwe şikir serê min ber te jê serê min jê. Feqe Mihemed Wê derê çû xistin hepsê, hepsê di ma berazadî sikir nekir mikur no. Got ez nizanim mîrê got. Got fila got ez ê te bikuşim. Got ez ê te bikuşim. Wan mikur wan mikur nehat. Got mîrê min wî bera me ez te bêjim. Tu wî berdê na destê te bibilitê got çû. Tu ne makar derxê defînî. Bera me zorî bidî. Ê va bi zorî dayê bi xist hepsê me ez çawa bikim? Got mîrê min ev şexsê hana heya niha te qedir û qîmet xwarina hepşa tevlê te ji wan re dişand. Ev Mîr Mihemed gerek tu cawî tadêlek bibe şexsê ku lê be rehmê xwarinê derî tişkî bigê ez ê serê wan jî. Got nekev tengayê û tengayê nebînim kur nayê. Got min e ya file got ev şexs min kur neyê got ez ê serê te jê kim. Got li ber cezê xwe sekînî. Serê min jêk. Eh! Emir da Ebsya, got şexsê got wî bê rehmê û xwarinê bidê qincekê pê bike ez ê serê wan jêkim. Got feqîro ma perîşan, ma feqîr, ne kes destê rehmê û birçî dibe di wê hepsê de. Got yekî misilman heye, got ew ê misilman got rojê nakî Û tasik av. Got şivaka ki aliyê van got hey wê derê. Got wê bişîne jêr û bavê. Û şişe xwe avê rajinayê xwe dixwe. Wî adî û qeydiya berda. Got ev feqe min kurê haltê nemayî perîşan bûyî. Eh kir nekir ser tişkî nanî. Got mîrê min Ew ê file zêrgo ku wî şexsî berra med lê bi xwedî bera vê ser derba xwe yê berê wê bi kurê. Ê dayê dîsî dayê xwarin malê dayê çê dayê kir nekir çê nebû. Mikur nehat. Ku mikur nehat rabû mîr ku ya file got serê te jê kim. Tu dê ew zanê, tu dê wê derxî, ka der naxê? Ez serî te jêkim. Got mîrê min got wê derxê. Got ez te bêjim wê derxînî, ew zanibî. Got ne ew derxê tu kes nika derxîne. Eh mîr ma. Gora bû teyr, çêlîka teyr. Goya dê gohê got wela Feqe Mihemed feqê teyra ketî talîkak mezin. Mîr dibe ene ne hezê te bikujim. Zorê dîkê, tadê lê dike û birçî dê lê. Got ez ê ez ê ez ê vê defînê ez ê pêşek wê hêza me got rehet rûnê mezin me teyra heye min ê wê serê te jêke wê te bikuje rehet û çi te lazim e tu rabe derxînê. Got ya lê got wellah dilê pê şewitê. Ew jî guhdar dike bi zimanê wan zane bê keçik çi dibêje. Hêza teyr. Got min e got ez ê ser ro dekeve dernekeve got ez ê her serê sibehê ez ê hêkê bikim ser defînê. Ew defîne bin wê hêka min de bî. Feqê Muhammed ez be feqê têre got ev ma serê sibê ro deke derneket. Û çi welekê hêka xwe berda û pir di virya mezinê têra berdayê. Illa got zî te bikujim. Çawa tu re bê defînê dexînî? Feqê têra serê sibê rabi û çû got mîrê min got hê. Got defîne derket. Derket got got de emela got mîr got rabû got bo emeliyê min hene. Ez emela biewînim û em ê lê bixwim. Got na mîrê min emele ê me hene. Ez emela bîm. Roja wan bi zêrikî. Ez ê wan bişolînim. Heya em defînê derxînim. Ê got baş e, mala ê te hene çêtir e. Ser feqa geriya û ser mela geriya û ser şêxa geriya tima got werin la ji xwe bişixulin. Roja wan bi zêrikî. Got mîrê min got bela barê deba kê here. Ez ê li wan bela bidim wan yan û yan û wê dihemiş. Rew berdanê. Wê saetkê bişixul du saeta betal axir got meha wan wî awî qediya. Banê kirê got ba wan kir got law bes. Eva meha wan qediya roja zêrkê ez dim ev sî serê şesê we sî cêrî ez dim we. Bes e. Ya feqe got em ji xwe bişixulin rojê zêrkî tu didê me em ji xwe bişixulin me dewam bikin. Wê got bes ez danê min ma hatî bes. Lê xist. Lê xist tewaqak derket. Barê dewaqî. Axir bir di wê di filan bêva barê çend dewîq zêr derxist. Derxist. Got mîrê min got heva zêr e. Min derxist. Ê goya feqe got bo nêvî min û nêvî te. Got na tiştik te nabe. Ya got bo du bar te û barê min got na. Got hemiş te re ya feqe. Got hemiş te re derdê min ne e derxistina wan derdê min got derketina û ji min bû qehr. Ji min bû derd. Ma te derxistî ji me re û timam ji xwe bû her. Got mîrê min got ez îhtîyaca min ji perê te zêrê te tune îhtîyaca min ji Rebbê min heye hew. Kir nekir û nekir. Goya mîrê min got tişkî îca ez ê ji te bêjim. Got tu ame bike. Got çawa ya feqe? Got ew şexsê ku te lê guhdar dikir û ev rê ber te dixist ew ê fileh e, tûba. Got tu wî dexînî, tu serî wî jê ki min ew tenê ez ji te dixwazim wekî tişkî te dêm da. Ev ê got te veşartî û bi çadirê de yî. Wîna derxî serî wî jê û hew tişkî te dê nake. Balayê xwe ki gora her vanê ew ê fileh vera. Lê bavê min te dixwaze. Çû got tu ba got ê got bavê min dibêje bela bê vê derê. Bavê te got ê got ji çaw ki qey zêr derketin defîne got erê. Got kêfa wî pir hat. Got kesî ba bavê te heye got feqe Mihemed heye. Me yê feqê teyra. Got got wilo got qudûmê wişke gola ca ez çûm. Ev dere wê bû. Der çîkê me hemû derketin. Eh da gavkê davê ji pêş yekê davê paş. Ca ba mîr got mîrê min defîna de derket kêfa min pir hat. Got got kafir got meşexe. Zêde meşexe. Şûy got çep li serî wî xist û rabû serê wî û zêr ber ber hev kirin. Çiqasî davê ji ber serî wî li erdê bûyîn û zêr û hewa dikir. Feqe Mihemed barê kirê got mîrê min got got tu mama van zêra bavê ji ber serê wî. Berber nabe. Ê got ya çawa bikim ya feqe ez ê çawa bikim serê wî û enceq serê wî tu kulmik a di devê wî xînî û çavê wî wê çaxê wê wê zêna te bilin bibe tê zêrê te bibe. Ev ê got. Rabû hinek ax xist devê wî û çavê wî zêr kulmik zêr avê bir. Hewa ket. Got mîrê min got ev şexsê wilo got ne bi axê têr bibe bi maya dinyayê têr nabe. Min ev axê tê xwar. Deka xwîna wî jî ez ê sê zêr sî zêrî ez ê rajêmê got zêr. Got sî zêr jêr hejmar dayê got bi zêrê xwe têra xwe şo got mîrê min got îhtîyaca min zêrê te tune emiş te re. Û lê xist çû. Pîreka wî bihîst. Got va feqê têra hatiye û tu va kabê kumayî sûk sewalê zê bikî. Ya feqe got ka tu va. Got tu va got xelkê kuşt. Xelkê kuşt çawa? Got xelkê kuşt. Fitneya xelkê dikir û ne sekinî ne rehet bû xelkê ew kuşt. Va zêre xwîna wî mayî sê zêr zarokê te anî bi zarokê xwe û bara zarokê te eşa wî ji wir bavê wan çû. Ber selamê ji ber xweş. Saet xweş. Ma tava. Kerem. Ferîdê Ceynê çardayê tu wekilê şahê li xiznayê Em û fexêr di dewrê de Necla bazê li xiznayê Necla bazê li xiznayê Miheqeq ummeta nefsî Xwedê Teala ji bo te diyarî kir Xwedê Teala ji bo te diyarî kir Bi feyd û nûra Ehmed Şah Feyd û nûra Ehmed Şah Tim û fexêr di dewrê de Tim û fexêr di dewrê de Necla bazê li xiznayê Necla bazê li xiznayê Miheqeq ummeta nefsî Xwedê Teala ji bo te diyarî kir Xwedê Teala ji bo te diyarî kir. Bi feyd û nûra Ehmed Şah, feyd û nûra Ehmed Şah. Tim û fexê di dewrê de, Necla bazê li xiznayê. Awa xweştir. Stran jî heb strankê jî bêj. Strankê jî bêj. Strana çi bêjim ka çi strana me strana nayê Bêxekê strana me bikene. Ay delal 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 delalê malê şekirê nava dizmalê hêmîşê dolariş min û qibalê delal Bi şevê delal, bi rojê delal, axîn û nalîna dilê min delal hey delalo. Delal beriya heyalê berîkî dûrî destê, delal beriya heyalê berîkî dûrî destê, delal dikim nakim. Xew û teva tu hedana min ned mala bavê min di navê delal hey lo lo delalo. Bi ku rehma Xwedê lê be, riya emî be û bavê min jî be, rehmetkê bavê min vê derê dikir mextî. Îca tevî berê qelebalixa ku dem û dimir diçûn û dihatin, ê ku telikik dida wan, ê ku ecûrik dida wan. Yanî jê bihata kes boş me re nedida. Wê wilo di destê xwe dixistina bi min re berê bidana wan. Îca ev mîrasa wan e, em jî divê belkî Xwedê ye em tişkî çêkin, însanek bixwe lê rehmet jê bavê we be. Mesela me ev e yanî. Te digot bela ez mirim bela mezelê min li vir çêkin. Erê wele min got kê zarokê xwe min got kê ez bêşkeftikê hez dikim got rona ez bimirim bela mezelê min li vir çêkin. Tu qisî jê hez dikin. Ez vê de nêzîk wa me hay jî dirim û têm nav. Ana gundî gelek ji mir divê divê ma tu ero dirist keftikê çi ez bê ma ez al disim ez jî dirim wê derî. Me hinek biîv tê çandinê, me hinek fisteq tê çangê, me lem tê çandinê. Baş saet xweş. Saet te xweştir.